Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya, îro dîsa em bi hev re di bernama Panorama Heftê de em ê bûyerên giring ê û vê heftê tev bi hev re bi mêvanê xwe re binirxînin û her wiha ji bo me gelek giring e ku hûn jî têbinî û pirsê xwe jî ji bo me bişeynin û ji niha ve gelek spas bo we. Û anha jî du heb mêvanê min ên hêja hene, yekê jî Cîgirê Serokê Giştî Partiya Azadiya Kurdistanê Qasim Ergün e, a duduya jî xortekî me yê ji Meraşê ku jiyana wî li dervayê welat li Danîmarka boriye, li wir xwendiye û li wir xwe perwerde kiriye. Xortekî me yê hêja ye ku heta niha heft heşt heb heşt belkî ne heb ku ez ew kim pirtûkê wî hene û kurdî bi xwe bi xwe hîn bûye û her wiha jurnalîst e rojnamevan e aktîv e di karê xwe de gelek cara çûye Kurdistanê hatiye û niha jî ji bo çûna wî yê Tirkiyê jî qedexe heye. Lê anha bi me re ye Tirkiye nikare pêşiya wî bigire va di ekranê de li hemî cîhanê xelk dikare gudariya Deniz bike. Ez birêz Qasim hûn bi xêr hatine ser sere ser çava hatine. Nav xêrê da bi gelek spas. Deniz Berxwe tu jî bi xêr hatî ser sere ser çava hatî. Her çend em cînarê hev in lê em niha hev di ekranê de dibînin. Tu bi xêr ser sere ser çava re hatî. Zor spas. Belê pêşiya ku em derbazî mijarê xwe bibin vîdeokî me heye. Em ê vîdeoya xwe jî gudarî bikin ê ser mijara ew ê nîşanê me bike û paşê em ê derbazî bernama xwe bibin. Belê. Belê dubare hûn bi xêr hatine. Hema em ê yekser derbazê mijarê xwe bibin. Hûn dizanin ku eva demekî dirêj e ku li Tirkiyê hewakî ya jî atmosferekî hilbijartinê dest pê kiriye. Di wî atmosferî de, di wî hewayê de elbet hemî partiyên Tirkiyeyî çi ji wan tê her kes karê xwe dike lê di wir de her kes bi hev re hemfikir e ku ya ku bi ser bikeve dibe kilîta deriyê rayên Kurda ê Kurdistaniya bigire, ji bo wî jî her kes di nav helwestekî de ye û her kes bi awakî her carê bi ewkekî tedî serdana bajarên Kurdistanê kirin, çûn li wê gotinên qerese gotin, îca li wan tê nayê paşê bi rê ve dibin ya jî nabin bi awakî ye. A duduya jî Helbet di nav van di nav van partiya de partiyên Tirkiyeyî de helbet HDP jî heye ku 90% rayê xwe ji Kurda digire. Ew jî wek partiyekî Tirkiyeyî ye û li Kurdistanê jî aktîv e. Ew jî li wê ye. Lê di vir de ya herî giring aliyên Kurdî ye. Em dizanin ku di nav HDP'ê de di hilbijartinên pêşî de heşt ne heb partiyên ku ji xwe re dibêjin em Kurdistanî ne ya jî Kurdî ne wek blokekî di nav wan de kar dikin. Lê ev dem dixwazin ku partiyên ku li dervayê wan mane hewlekî wisa didin, em ê li ser wî helbet biaxivin, dixwazin wana jî bixine navê wek Partiya Azadiya Kurdistanê, wek Heq Parê, wek Partiya Sosyalîst a Kurdistanê, wek Tevgerê dixwazin wana jî bixine nav wan Nav wî pêvajoyê îca ji bo wî jî Xwedê giravî dibêjin ew ê meha Êlonê heta naverasta meha Êlonê dê dê deklarasyonekî jî bi wî awayî dixwazin bidin. Belê ez pêşî ama yekser ji birêz Qasim Ergin dipirsim. Pêşî em behsa hewayê hilbijartinin li Tirkiye bikin paşê em derbazî Kurdistanê bin. Baş e ez spasiya Çarpel Medyayê dikim bi xêratin jî li hevalê me yî stûdyoyê dikim. Yanî ji bo ku meriv basa hilbijartinan bike divê meriv kurtayî be jî piçek basa Komara Tirkiyê di damezrandina komarê heya îro çawa çêbûye piçekî wek em bêjin naverokek piçûk bas bike wek hûn jî dizanin temaşevan jî dizanin Tirkiye Cumhuriyetî piştî ava bû taybet di dervayê tirkîtiyê de dervayê tirkîbûnê de her her tiştî qedexe kir yek ji vana jî damezrandina Partiyê Kurdî Kurdistanî bû. Ji xwe heyayê salê pênciya 1950 li Tirkiyê yek partî hebû ew jî CHP bû partiya Partiya Komarê bû Partiya Kemalîsta bû û bê hilbijartin di îktîdarê de bû di heman demê de waliyê wê demê jî bi xwe endamên partiyê bû. Piştî 1950 qaşo li Tirkiyê sîstema parlamenteriyê bi awakî azad dest pê kir lê mixabin dîsa jî ji bo Kurd û Kurdistaniya bi nasnama xwe û bi nav û welatê xwe nikaribûn siyaset bikirina, siyaset qedexe bû tam di wî demî de yanî wek beton hatibû hundakirin, wek ku betonek birêjin ser Kurd û Kurdistanîtîbûnê jî zulmek mezin ji aliyê dewleta Tirk ve ser Kurda hebû. Lê meriv dikare vî bêje yanî piştî ku parlamenterîzm yanî zaf partîcîtî derket li Tirkiyê meriv dikare bi rehetî bêje ku kîjan îktîdara li Tirkiyê ji Demokrat Partiyê bigire heya îro AK Partiyê Kurda di hilbijartinê de piştgiriya kîjan partiyê kiribin bi çi awayî dibe bira ve yanî bi ne bi navê xwe be bi çi awayî dibe bira ve kî kî dengê Kurda qazanc kiribe ew bûne îktîdar îro jî hê eynî tişt berdewam e. Niha li gor pirsa we jî û li gorî rojeva Tirkiyê jî bi rastî demekî em bêjin ne zaf kurt e demekî dirêj e ku milet Tirkiyê de ketiye nav moda hilbijartinê û du cepheyê mezin çêbûne. Ev jî em bêjin grûba Milet û grûba Cumhur e. Grûba Cumhur wek hûn dizanin ji akp û MHP pêk tê û hinek jî piştgirê wan hene û niha li îktîdarê ne. Teqrîben 21 sal e AK Partî li îktîdarê ye. Yanî meriv dikare bêje di vî heft heşt salê dawî de AK Partî siyaseta xwe yî damezrandinê gorand taybet di mesela Kurd û Kurdistanê de 100% siyaseta xwe gorand. Di vê navberê de tabî Kurd jî li hember AK Partiyê tawirek danîne diyar e ku dengê xwe piçekî jê dûr kirine ya jî kêm kirine. Tabî di vê navberê de meriv dikare behsa çi bike? Yanî ev her du muxalefet û îktîdar Tirkiyê de niha di rojeva Tirkiyê de ne. Lê mixabin behsa 30 milyon Kurd tê kirin li Bakurê Kurdistanê li metrepola Tirkiyê ku em jî diparêzin bloka Kurdistanî ku dikaribin di kada de ya jî dikaribin di hilbijartinê de dengekî gur derxin mixabin ew ew grûba sisiya yanî grûba Kurd û Kurdistaniya hêj çê nebûye di vir de kêmayekî mezin heye. Em dibêjin ku ji bo ku piştî sed sala em damga xwe li vê hilbijartina Tirkiyê bixin, divê em carek din wek Kurd û Kurdistaniyan nekevin moda ku em ê kîjan partî destek bikin. Ji ber ku yek partîkî Kurdistanî jî niha li gorî qanûnê hilbijartina û li gorî qanûnê partiya partiyên Kurdistanî li Tirkiyê ji xwe nikarin bikevin hilbijartinê. Ya di dua yanî bikevin hilbijartinê jî divê bi nasnama xwe herin parlamentoya Tirkiyê mixabin ji wî jî bêparin. Li Tirkiyê yanî partiyên dewleta Tirkiyê, partiyên Tirkiyeyî dikarin bikevin hilbijartinê. Ê ku dengê xwe zêdetir ji Kurda distînin ya jî Kurd wan wek partiyên Kurda hinek Kurd wan dibînin HDP û DBP û Xuda parin. Ew jî xwe wek partiyên Tirkiyê îlan dikin. BDP, DBP piçekî dibêje em partiya herêmî ne lê mixabin ew jî perçekî ji ji HDP ye ku alternatîf e eger qezakî berakî were serê HDP ew jî ji xwe re bikevine carek din HDP'yî di wir de xwe birêxistin dikevin kin hilbijartinê. Yanî meriv bi kurtayî dikare ser mesela Tirkiyê bersîvek wiha bide, taybet tiştek mesela em bêjin Partiyê Kurd û Kurdistanî jî nuha minaqişe bikin ya nizanim çi dibêjin. Em ê werine wê, em ê werine elbet pirsê min di wî warî de gelek in ez vî pirsî ji birêz Deniz jî bikim çend gotinê wî jî bigirim paşê jî em derbazê esasê pirsa bibin. Belê Deniz. Di vî warî de tu çi dibêjî Deniz? Tu zan tu jî ji nêzîk ve haya te jî heye ku Tirkiye eva nêzîkî salek sal û nîvekê ketiye moda hilbijartinê û wek serî de jî min got hemî jî dizanin ku ji bo ku bi ser bikevin Dibe raya Kurda bi giranî raya Kurda bigirin. Lê heta niha yek ji wan jî di mafê herî piçûk ê Kurda de behsa maf tu mafekî nekirine. Ji xwe dibêjin zanî siyaseta wan ya jî qalibê wan li ser tinebûna Kurda hatiye damezrandin, honandin. Ji bo wî jî behsa wî tiştî jî nakin. Wextê ku dibêjin wek ê herî ew dibêje dibêje Kürt kardeşlerimiz yani birayê me Kurd lê xwişk û birayê axretê di Kurdî de ew keke heta kêsa me li hev tê ewana jî li me wisa dibêjin cenabê te çi dibêje? Di serî de ez jî spasiya Çarpêl Medya dikim û dixwazim tiştek serrast bikim. Cenab te got ez ji Maraşê me ez ne ji Maraşê me. Na Çorumê, Çorumê efû e. Ji Çorum ji li Bakurê Tirkiyê. Wekî ez dibînim em niha rewşeke pir dîrokî dibînin. Di 21 salî de cara yekem e ku AKP li gorî rapirsiyan ser nakeve. Yani li gor rapirsiyên rapirsiyan ku min dît AKP ser nakeve. Ew cara yekê ye û em hemû sedema wî ya sereke baş dizanin. Sedema sereke rewşa xirab a aborî ye, ekonomîk e. Wekî cenab te jî got heta niha AKP be, hizbin partiyên din be Çi îtiraf bi mafên gelê Kurd nekirine yanî nabêjin em dixwazin mafê perwerdeyiya Kurdan bidin. Lê ez bawer im, ez bawer im ji ber ku AKP bi rastî pir pir bêçare ye. Yani AKP jî wan rapirsiyan dixwîne, dibîne. Ji ber bêçare bûna wan ez bawer im çend heftê berê hilbijartin Erdogan heta niha çi kir tê dîsa bike. Yanî xwe nêzîkî Kurdan bike. Tê hilbijartinên 2019 de wexta ku Îstanbul, Stenbol ji destê Erdogan çû, bawer im mehek berê hilbijartinê de Erdogan îzin da, îcaze da ku Abdullah Öcalan li gel parêzerê xwe bicive, yan parêzerê xwe bibîne. Çima wisa kir? Ji ber ku dengê Kurd e xwest. Erdogan her tim vî lîstikê dilîze û ez bawer im Erdogan dîsa tê wisa bike. Û di hilbijartinên Îstanbul de em baş dizanin kilît kilît kî bû Kurd bû. Yani bi sebeba bi sedema Kurdan Îstanbul ji destê AKP çûn. Wê demê wekî hûn jî dizanin HDP yani Partiya Demokratîka Gelan kandîd yani namzet li Îstanbulê nîşan nekiribû. Yani peyama wan a sirrî çi bû? Hûn ê dengê xwe bidin CHP'ê. Ne ji ber ku em ji CHP'ê hez dikin, na ji ber ku dijminê me yek e, reqîbê me yek e yani AKP. Û ez bawer im nizanim çawa be lê ez bawer im hewl hene, hewl dan hene ku muhalefet yani opozîsyon HDP û CHP belkî dixwazin bi awayekî sirrî bi hev re şol bikin, kar bikin li dijî AKP. Belê, gelek spas. Birêz Qasim em em tên Kurdistanê. Li Kurdistanê helbet eva demekî dirêj e di nav hilbijartina nêzîkî 50 sal e pratîkekî Kurda di nav hilbijartinê de heye. Pêşiya pêşiya. Salên heştêyî jî Kurd ketine hilbijartina li gelekî bajar ya jî navçeyên Kurdistanê qe nebe şehrewaniya standine bûne serokê şehrewaniya belediya û heta niha jî dîsa ew pratîk heye lê ew pratîk wek pêşiya heştêyî nîne niha. Pêşiya heştêyî de bi min waye ya jî ez wisa dibêjim ku hişmendiya kurdayetiyê hişmendiyekî netewî zêdetir bû û kurd bi wî awayî diçûn hilbijartinê lê mixabin niha rant zêde bûne menfaet zêde bûne û piraniya kurd partiyên ku niha di ewkê de ne jî Wî ew kî di nav HDP'ê de ya jî derê din de kar dikin ya jî bi wan re kar dikin. Di vî rewşî de yek tu ji bo wan çi dibêjî, ji bo ew kekî wisa çi dibêjî û wek cenabê te di serî de jî behs kir bloka kurdî lê bloka kurdî bi kî re çawa bi kîje helwestî? Çimkî di 2015 de ava hat ceribandin. Ez Em cenabê te jî şahidê wî tişt ye ku belê bi hinek dilê hineka nebû lê dîsa blokekî kurdî hatibû damezrandin. Lê piştî wî ev blok bela bû û hinek kes çûn ketin nav HDP, hinek kes çûn ji xwe re belediya girtin, hişmendiya netewî li alîkî hiştin. Di vî di vî hilbijartinî de pêşdîtina we çi ye? Ji bo partiyên ku dibêjin em Kurdî ne ya jî Kurdistanî ne. Belê yanî pirs pirs bi rastî gelekî fire ye lê ez heya mimkin be bersîv bidim. Pêşî yanî li gorî min gorî fikra min î şexsî gava cî me bas kir madem 30 milyon heye 30 milyon Kurd dijî li vî welatî û Bakurê Kurdistanê Divê ji xwe re rêkî bibînin ku riya xwe îdarekirinê bibînin. Riya xwe îdarekirinê çi ye? Riya xwe xwe îdarekirinê li gorî em bêjin Partiya Azadiya Kurdistanê di bernama me de heye ku em dibêjin di şerdê wekeviyê de federalî ya konfederalî ya jî serxwebûn. Tabî eva ev karên me daye ber xwe karekî zehmet e û bi rastî jî ev çareserî ne tenê bi parlamentoya Tirkiyê ya bi meclîsa Tirkiyê çareser dibe. Divê miletê Tirk ya jî divê îktîdara Tirkiyê ya muxalefeta Tirkiyê û Tirk Kurdan wek milete qebûl bike li wê gorê li çareseriyê bigere. Ji bo wî divê Kurd jî wetê mesela çareseriya xwe de bikevne nav aktîvîtekî vê hişmendiyê ti carî ji bîr nekin. Ê dina temamî muwaqat in, rojane ne, tabî Kurd nayê wê manê ku em bêjin destkeftiyên piçûk îtiraz bikin ya qebûl nekin. Her destkeftî ji bo Kurda destkeftî ye, divê piştgiriya wî bikin lê xwedî derkevin, lê em bêjin armanca wan hişmendiya netewî û Kurdistanî ve dibe ku wek miletê dinyayê ew jî ala wan di nav em bêjin miletê yekbûyî de biherike û serbilind bin li dinyayê. Ancak bi vî awayî Kurd dikarin serbilindiya xwe eşkere bikin. Yan nexwe 30 milyon li vî welatî dijîn, hê jî li Meclîsa Tirkiyeyê ji bo zimanê vî 30 milyon Kurdê Bakurê Kurdistanê Tirkiyê zimanê wan zimanekî nediyar tê naskirin û ez nizanim bi çi bi çi rûyî pozê wan naşewite li wê meclîsê ji xwe re Kurd dibêjin. Yanî heger ku Kurd bin, heger ku xwe Kurd bibînin, heger ku xwediyê wê hişmendiyê bin gere li wê parlamentoyê Bedela wî çi dibe bira bibe bi awakî demokratîk tabî li hember wê zilmê û li hember wê siyaseta dagirkerî derkevin. Di wê di wê çerçevê de ji bo ku Kurd midaxileyê hilbijartina jî bikin mixabin li gorî qanûnê Tirkiyê hûn jî dizanin ku xwebirêxistinkirina bi nasnameyî bi Kurdistanî li gorî qanûnê partiya qedexe ye. Niha Partiya Azadiya Kurdistanê û çend partiyên ku navê Kurdistanê di wan de derbas dibe ji wan re ji bo girtina partiyê dawe vekirine û hatiye ber encambûnê. Yanî dixwazim viya eşkere bikim ku ev ev jî do facto ye. Jixwe me wek Partiya Azadiya Kurdistanê wextê me vê partiyê damezrand me got ku em qanûna nas nakin. Qanûna em çawa nas nakin? Yanî em xwe û nasnama xwe û welatê xwe û miletê xwe wek meşrû dibînin, li gorî qanûnê navneteweyî miletê Kurd heqê wî heye ku bi nasnama xwe xwe bi rêxistin bike, partiyê xwe ava bike û ji bo çareseriya miletê xwe û welatê xwe tekoşîn bide, gelê xwe bi rêxistin bike bi riya bi awakî demokratîk lê ne tenê bi awayekî yasayî, bi awayekî meşrû çareser bike. Di vê navberê de pirsa wê duwem yanî mesela hilbijartinê û Kurda de meriv dikare vî bêje. Pêşî divê Kurd partiyên Kurdistanî di nav xwe de mutabeqateke Kurdistanî çêkin yanî biçûk be tenê ji bo hilbijartine be jî divê pêşî di nav xwe de mutabeqat çêkin. Ji ber ku mesele Mesela çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê ye. Ne ku ji bo her ne Kurd her li wê derê bibin îktîdar li Tirkiyê û nizanim Tirkiye demokratîze bikin, dûra jî em bêjin mesela Kurd bînin rojevê. Ne îmkanek wa heye ne jî Tirk û sîstema Tirkiyê misada tiştek wa dide. Ji bo wî divê Kurd di nav xwe de xwe bi rêxistin bikin. Li vir li vir pirsekî Kurd di wî hişmendî partiyên Kurdistanî di wî hişmendiyê de ne ku di nav xwe de mutebaqatekî wisa çêbikin, berekî wisa çêbikin. Yanî yanî em bêjin di rewşa îro de ji ber ku em hemî partiyan nas dikin hemî belê beran nas dikin belê. Yanî ew nebe jî hêviya me ew e. Yanî ji ber ku bi navê Kurdistanî derketine xaxê lazim e li gorî wî navî gav bavêjin. Yanî xwe bi rastî Em bêjin xeta Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê gelek lewaz bûye. Gelek lewaz bûye, pak jî tê de hemî partî nuqta ku lê bin gere îro lê bûna gelek jê dûr in. Divê em em jî xwe rexne bikin. Ne tenê ji bo hilbijartina, ji bo ku em dikaribin mudaxele mudaxilekirina hilbijartina ne tenê parlamenter şiyandine. Kurd gava blokek bin dikarin herin ba îktîdarê jî ba muxalefetê jî bêjin em wek Kurd hatine ba we ne wek pak û nizanim PSK û KDP em wek Kurd hatine hûn wextê werin akp tu werî îktîdarê tê wek tê Kurda wek milet nas bikî wextê tu wek milet nas bikî tê wî wan mafê wî ko ji miletbûnê tê tê qebûl bikî Tê zimanê wî bikî zimanê fermî yê duwem. Tê perwerda zimanê kurdî ji ji destpêkê heya unîversîteyê wî mafî bidî. Tê riya xwebirêxistinkirina siyaseta kurd û kurdîstanî bidî. Ya eger ku ev em bêjin taleb hişk bin, tê biçek talebê xwe kurd nerm bikin, tenê ji bo em bêjin talebê xwe yî acil dikarin herin ba van partiya. Em bêjin AK Partî qebûl nekin, herin ba CHP eynî taleba bikin. Ne ku navbera firqa partiyên dagirker de têxinê nam CHP pêşverû ye, AK Partî nizanim çi ye. Ev ji bo Kurda, ev mesela Kurda zêdetir mesela Tirkiyê ye, Tirka ye. Yanî bira nê propaganda kirin ji bo AK Partiyê lê di tarîxa Cumhuriyetê de ê ku fermî ji bo Kurda gavên piçûk be jî avît be AK Partî ye. Yanî em bêjin zaf basît mesela televizyonê, mesela em bêjin di unîversîtê herêmê de Kurdistanê de vekirina beşên Kurdî Em bêjin di mesela sondxwarina çi ye navê wextê ku mekteb vedibin an an jê re dibêjin sond yanî di wir de van teva da jî CHP îtiraz kiriye ku AK Partî em bêjin cudadîtî dike, bölücütî dike. Ê baş e niha em AK Partiyê deynin cîkî yanî dîsa dubare dibêjim bira ji bo AK Partiyê nebe propaganda lê mesela Kurda ne AK Partî û CHP ye mesela Kurda mesela Kurd û Kurdistanê ye divê di nav vê çerçevê de li hilbijartina jî birênin eger ku van partiya van pêşniyarê wan î acîl qebûl nekirin, Kurd wek blok dikarin Meclîsa Tirkiyê felc bikin, neçin hilbijartinê. Di 23 wîlayetê Kurdistanê de ku ser 50, 50% dengê Kurda wek boykot jî derkeve felc dibe, ew meclîs nikare kar bike. Ji bo wî pêşî divê Kurd di nav xwe de tifaq û yekîtiyê çêkin, dûra jî bi partiyên Tirkiyê re bikevin têklayiyê. Eger di hinek şerta de kêmanî li Bakurê Kurdistanê ê ku basa tifaqa hilbijartinê tê kirin zêdetir HDP û DBP ye. HDP û DBP jî partiyên Tirkiyê ne, ne em wan tarîf dikin, ew xwe tarîf dikin. Divê partiyên Kurdistanî, rêxistinên Kurdistanî, rêxistinên sivîl herin ba HDP'ê jî bêjin tu partiyekî Tirkiyeyî bî jî tu dengê xwe ji Kurda bistînî û Kurd te herî xwe nêzî xwe dibînin wek partî. Ka ku tu bikevî hilbijartinê tê di bernama xwe di bîldirgeyê xwe hilbijartinê de ji bo Kurda tê çi çi taleb bikî? Eger ku wek prensîb talebên van partiyên Kurdistanî, rêxistinên Kurdistanî pêk bîne ji bo hilbijartinê yanî dikarin bi hev re hilbijartinê de jî îtîfaqek bikin. Lê heya niha pratîkê ku nîşan daye û em wek pratîk ketine nav vî karî di hemî di her du hilbijartinê derbasbûyî de jî hem ê parlamentoyê hem jî ê şaredariyê de mixabin HDP di her du ciya de jî ne sozê xwe pêk hanî, sozê dabû jî pêk hanî û ne jî nuha di modek wa daye tenê ji bo Kurda em bêjin manupile bike dibêje em yekîtiya Kurdî dixwazin, em yekîtiya Kurdistanî dixwazin. Mixabin çend partiyê Kurdistanî ku xwe îfade dikin di hilbijartina herêmî de çûn ji bo çend şaredariyên piçûk mixabin ketin nav HDP'ê û îro jî ew metirsî di nav partiyên Kurdistanî de heye. Belê, helbet pirsê min hene, ez ê ez ê bipirsim paşê lê ez ana di vî warî de kay ji Deniz bipirsin Deniz çi dibêje. Yani eynî pirs ji bo te Deniz. Mesela di 2015 da ew bloka ku birêz Qasim behs dike bi HDP re rûniştin gihîştin mutebaqatek. Bi bi şeş xalî ku li hev kiribûn lê pêşiya ku Tiştê din jî biaxivin, dotira rojê HDP çû li orta Enqerê beyanekî de protokola xwe îlan kir û piştê wî jî ji Qandîlê jî gotin ji xwe HDP partiyekî Kurdî nîne, Kurdistanî nîne, nikare bi Kurda re blokekî Kurdistanî çêbike. Îca niha eynî partî, eynî partî dîsa niha dixwaze bi Kurda re Dîsa dixwaze bi Kurda re biçe hilbijartinê. Ca dê Kurd çiqasa bi vî bawer bikin ya jî Partiyê Kurdistanî çiqasa pê bawer bikin ya jî ew hişmendiya netewî ya jî hişmendiya Kurdistanî bi hineka re nemaye ji bo wan menfeetê rojane giring in ji bo wî jî dê biçine wê. Tu çi dibêjî? Ez dibîjim faydeya yekbûnê ji bo Kurdan heye. Niha em dibîjî em dibînin li her derê Kurd ber bê yekbûnê ve diçe. Nimûne li Rojhilatê Kurdistanê yani Kurdistana Îranê ew du partiyên mezin in dîrokî an partiya mezin a dîrokî PDKI yan Partiya Demokrata Kurdistanê yani Partiya Qasimlo ku du bûn bûbûn du bask û dû re bûn du partî niha hewl danin wan ên ciddî hene ku bibin yek û her tişt amade ye bes îmza kirina wan maye bes ragihandina wana fermî maye. Yani ez dibijim ew yek bûn ji bo Kurd Kurdan tiştekî pir pir girîng e û ji ber wê jî ez hêvî dikim Ew partiyên li Tirkiyê ku xwe wek partiyeke partiyên Kurdî dibînin û di nav wan de HDP jî, HDP, PSK, pak hemû partiyên Kurdî ez dixwazim ew bibin yek. Ez nabêjim Birêz Deniz li vir tiştekî tiştek bêjim HDP nabêje ez partiyeke Kurdî me Kurdistanî me. Dibe ez partiyekî Tirkiyeyî me partiyekî Tirkiyeyî me ji bo wî min di nav wî beşî de qebûl nekim. Okey, ew çawa bijîm yani Kurd dengê xwe piraniye dengdêrên wan dengê Kurda li wê ye rast e. Û tu rast dibîjî xwe wek partiyek Türk Tirkiyeyî dibîne rast e. Lê hinek jî belkî wisa difikirin. Ew mecbûr e wisa bifikire bêje ku xîtabî Tirkan jî bike. Ew Tirkin Elewî, Tirkin komünîst, Tirkin çepgir. ku ew jî dengê xwe bidin wan ku bêtir deng bistînin. Ez wisa dibînim yani ez wek taktîk dibînim dibînim. Û di nav HDP jî de jî pir kesên ne Kurd jî hene nimûne wekî Garo Paylan ku Ermenî ye. Turgut Öker ku Elewî Tirkmen e û kesên Suryanî û nizanim çi. Ji ber vê jî ne bes Kurdan. Û em dizanin ku heta niha berê HDP, BDP hebû û DTP hebû, HDP de hebû nizanim çi. Lê ewan nekarî jî dengê sedî dengên 10% bistînin. Ji ber wê jî HDP got em ne bes ji bo gelê Kurd in, em ji bo hemû mîletin bindest, mazlûm in, yên çepgir, yên elewî, yên yên homoseksuel nizanim çi. Ji ber wê HDP xwe firehtir kir yan ku bêtir deng bistîne. Ez wisa dibînim. Yani wexta ku HDP dibîje em partiyeke Tirkiyeyî ne, ez wisa dibînim. Lê HDP siyaseta wan çi ye? Dixwazin Tirkiyekeke nû, Tirkiyeke ku ne ewqas merkezî. Yani ew herêmên navçeyên li Tirkiye ku li Tirkiye hene bêtir xweseriya wan hebe û ew ji bo gelê Kurd jî fayde ye. Fayda wî jî jî heye ji bo gelê Kurd. Yani fayda wî tu dibêjî ku Kurda jî berin bixin nav Tirkiyê tu wê de bihelînin Kurda jî di wê de bixin Tirkiyeyê. Wexta ku HDP dibîje ku her îl yani her navçe li Tirkiye bêtir xweser be û karibin nimûne mafê zimanê Kurdî yani perwerdeya zimanê Kurdî bide. Ew tiştekî baş e ji bo gelê Kurd ma tiştekî xirab e. Na perwerda zimanê Kurdî elbet tiştekî baş e. Yani ez wekî ji ber wê ez wekî taktîk dibînim yani di di dawiyê de ez dibijim ew yek bûn ji bo her kes ji bo hemû gelê Kurd baş e tiştekî baş e eger ez nabêjim pak û HDP bibin yek partî na ez dibijim di hilbijartinê de eger hûn dikarin eger hûn karibin îtîfaq çêkin bes ji bo hilbijartinê Nimûne wekî li Kurdistana Başûr li 1990 de lîstî Kurdistan hebû di navbera Hizba Talebanî û Barzanî. Eger hûn karibin tiştekî wisa bikin ez dibijim ew qezanc e ji bo me hemyan. Barzanî û Talebanî her du jî Partiyê Kurdistanî bûn bi xwe re ji hev re ji xwe re lîste derxistin. Ev ê dinê dibêje ez Partiyê Tirkiyê me û û û ev ê ku Siyasetmedarên Kurdistanî jî ku dibêjin HDP ji xwe re dibêje partiyekî Tirkiyeyê ye ji bo jî Tirkiyeyî ye, dibe partiyên Kurdistanî ya jî kadroyên Kurdistanî çawa ji bo CHP'ê dibêjin partiyekî Tirkiyeyî ye, Tirkiyê ye, ji bo HDP'ê jî wisa bêjin yanî. Ne ne hewce ne pêwîst e ku bêjin HDP bi xwe dibêje dibêje ez partiyekî Tirkiyeyî me ji bo jî ew Tirkiyeyî ye. Tu rast bi bername, bi kar, bi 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 hemî awayê xwe wek partiyekî Tirkiyeyî kar dike yan jî partiyekî Tirkiyeyî ye. Ji bo wî jî ez ji Kek Qasim re dibêjim, dibêjim ew gotina ku dibêjin HDP bi xwe dibêje ez partiyekî Tirkiyeyî me, di wê de manekî heye ku gelo Tirkiyeyî ye ya Tirkiyeyî nîne, dibe siyasetmedarên Kurdistanî. Yekser çawa ji bo CHP dibêjin Partiya Tirkiye Komarê ya jî ji bo AKP ji bo MHP ya ji bo ê dina her wisa HDP jî di nav partiyekî Tirkiyeyê de Tirkiyê de hesab bikin û bêjin Partiya Tirkiye ne ku HDP bi xwe dibêje ez partiyekî Tirkiyeyê me. Çi dibêjî cenabê te? Ji kî re pirs kir ji min Kek Qasim pirsî jê re got. Ha bibore. Yani divê meriv piçekî yani mesele mesele netewî lê birêne. Ê min ez bi wî çavî lê birênim. Me bi xwe Partiya Azadiya Kurdistanê wetê damezrandiye me gotiye em miletê miletê me heye, welatê me heye, Lazim e miletê me ser axa welatê xwe bibe desthilatdar, xwe bi xwe îdare bike. Ev ji re tê mafê çarenûsî. Ji bo vî ji bo vî çi lazim be em em ê bikin. Belê. Yanî em bi xwe mesela hilbijartina ji me re perçekî ji vê tekoşînê ye. Belê. Yanî eger ku em hilbijartina bi awakî destek bikin, partîkî re îtifaq bikin, bi armanca ku em vê mesela Kurd û Kurdistanê çareser bikin îtifaqê dikin. Ne ku em wek HDP em ê herin. grûp çêkin ya em ê li Tirkiyeyê xwe bi rêxistin bikin ti armancekî me yî wa tune ye. HDP jî hewce nake em wan tehlîl bikin. HDP partîkî Tirkiyeyê ye lê em bêjin herî nêzî Kurda ye. Herî nêz, ji bo Kurda herî nêz HDP ye. Heta heta ez vî eşkere bêjim HDP çiqas jî dibêje em partiya Tirkiyê ne, Kurd dîsa dibêjin wek Kek Deniz jî behs kir dibêjin na taktîk e ew partiya Kurda ye. Yanî ne hewcê taktîkê ye. HDP ha ez vî jî bêjim HDP ji bo ku ji Tirka deng bistîne wisa dibêjin hinek heval wa dibêjin ya hinek şîrove wa hene. Li gorî min ew ya jî yanî zaf reel nîne ji ber ku HDP çi dike bira bike wê li Tirkiyê bi serê xwe nebe îktîdar. Çi dike bira bike wê nehelin bibe îktîdar. Va ma dîroka cumhuriyetê diyar e nehelin partiyê ku em bêjin piçikekî ji şeverêka ji riya kemalîzmê derdixin darbe çêdikin li wan e. Ji bo wî HDP dikare çi bike? HDP tenê grûbek li wê derê çêbike ji xwe re. Di grûb grûb mafê wî meclîsê de axaftin heye ya jî mafê wan î Tiştê din a heye dikare wî bike ya nexwe em tev bi hev ra partiyê din a Kurd tev jî dengê xwe bidinê. Şûna 80 miletwekîlî 180 miletwekîlî derxe çi feydayî heye ji Kurda ra? Hîç firq tine. Firqa bîst û yekî û 121 tine ji HDP'ê ra. Wa tê wa li wê derê dibe xwedî erk û heya niha jî pratîkayî diyar kiriye ka ji bo Kurd û Kurdistanê li Meclîsa Tirkiyê çi kiriye. Ka çi aniye rojevê? Eger em bêjin mesela zimanê zikmakî ya mesela ew din, niha Partiya Devayê jî eynî tişt dibêje. Ew jî dibêje em em dixwazin ku Kurd bi zimanê xwe perwerde bibin. Ew jî partîkî Tirkiyê ye. Yanî ez dixwazim vî bêjim. Heger Kurd bi HDP'ê re tifaqek hilbijartinê bikin, divê bi prensiba bikin. Yanî ez nabêjim bira îlleyî her tişt li gorî talebên partiyên Kurdistanî be, lê kêmanî talebê Kurda hene. Kurd miletek in. Kurd miletek in, ji ber ku miletek in li coğrafyakî wanî ku li ser dijî heye. Navê wî çi ye? Navê wî Kurdistan e. Belê. Zimanekî wî heye divê xwe pê perwerde bike. Navekî miletê wî heye divê xwe bi kîmlika xwe xwe siyasetê bike. Bira HDP hinek tiştê wan bixe bernama xwe yî hilbijartinê, seçim bildirgesî ko dibêjin bi tirkî. Bira van tişta bixe em parlamenterî jî naxwazin em ê piştgiriya HDP'ê bikin. Ama divê ev fermî be. Divê wextê ku mitîngek çêbû di wê mitîngê de ev bîldirga vê îtîfaqa hilbijartinê were axaftin. Ne ku hinek ji partiyê xwe dev berdin ji bo parlamenterekî herin bikevine wê partiyê va diyar e ew jî çêbû. Ew ê çûne wê derê di wir de heliyan çûn. Ji xwe armanca 40 salê vir de ew e ku xeta Kurdistanî bi rêkî were zeîfkirin. Ev ya ne tenê bi riya şer û pêvçûnê ye, di riya siyasetê de jî eynî tişt heye. Niha niha ez li Stenbolê dijîm, belê diçime Kurdistanê têm jî, lê Kurdê ez wan dibînim em basa mafê dewletbûnê dikin hema hema namîne ku eger nêzî HDP'ê bin namîne ku bi me re pêvçûn bikin. Yanî Kurda hanîne wê nuqtê ku dev ji Kurdîtiya xwe berdin. Ev jî siyaseteka dagirkeriyê ye û bi rastî jî dagirker di vê siyaseta xwe de gelek jî serkeftî ne. Ji bo wî divê mesela yekîtiyê cida ye, Kekê Deniz jî behs kir û mesela tifaqê hilbijartinê cida ne. Em bi xwe wek Partiya Azadiya Kurdistanê amade ne ku van talebên me yî netewî, Kurdistanî kî bixe em bêjin nav bîldirga xwe, nav beyanatê xwe yê hilbijartinê em bi wan re îtîfaqa hilbijartinê bikin. Ne HDP tenê. Kî dibe bira bibe. Yê di duwa, Partiya Azadiya Kurdistanê di kongra xwe yê duyem de biryarek girtibû ji bo talebên Kurdayî acîl. Evana talebên wan e ku Kurdên em bêjin bi siyasetê re ne eleqedar in yan Tirkên ku zav ne nîjadperest in jî maqûl lê dirênin. Me got ku em ê van talebê xwe bibin va îhtîmal e. Piştî hilbijartina tê gotin ku ez jî wa bawer dikim îktîdara AKP eger gorankarîkî gelek mezin çênebe li Tirkiyê îhtîmal e ku bikeve, biweşe, cihê wî CHP û bloka milet were. Ê baş e bloka milet were ji bo Kurda çi talebê wan hene? Heya niha di nav masa şeşqolî de peyvek Kurd derbas nebûye. Baş e em ê Erdogan tera kin wek Kurd em ê piştgirî bikin ê CHP ji bo Kurda çi bîne? Me got ku em bi vê hişmendiyeka netewî em blokeka Kurdî çêkin va piştî hilbijartinê eger Erdogan bikeve çunkî ê ku Erdogan dixwazin tera bikin talebê wan ê herî mezin rakirina serokkomarî ye. Başkan sîstema serokatiyê ye yanî Carek din parlamenteriya xurtkirî behs dikin yanî güçlendirilmiş parlamenter. E baş e tê wê manê ku wê li Tirkiyê qanûnê esasî bigore. Madem qanûnê esasî digore belkî piştî 90 sala qanûnê esasî bi riya riya siyaseta demokratî bigore. Heya niha tev darbe çêbûne qanûnê esasî çêbûne. Vê carê me got em Bloka Cumhur ya bloka Millet em ji wan re bêjin va anayasa digore. Eger ku anayasa goriya hûn difikirin ku miletê Kurd wek milet bixin nav qanûnê asasî û fermî bibe hebûna miletê Kurd. Zimanê wan fermî bibe. Eger ku yek ji van blokan kî qebûl bike em hazir in wek miletê Kurd piştgiriya wan bikin. Belê. Yani divê divê hesab û kitabê me ne li ser hesabê du miletwekîlî û pênc em bêjin şaredariya be, hesabê miletê Kurd divê bi tirkî dibên qopiş. Divê miletê Kurd wek miletê Kurd derkeve holê. Ne tenê hilbijartin nêz bibin çend partî werin ba hev ji bo hilbijartina îtîfaqa bikin û û çar sala bisekinin carek din basa îtîfaqa û nizam çi bikin. Belê gelek spas. Mesele em di vê çerçevê de birênin belkî dirêj bû biborin. Gelek spas wextê me jî ê pê dirêj çû bo nêzîkî 42 deqe. Birêz Deniz di vî warî de tiştekî dawiyê de ku tu bixwazî bêjî heye eger tune be em derbazî xala xwe yê dinê bibin. Na tiştek tune û ez serkeftin dixwazim ji bo. Baş e. Baş e em ê derbazê mijara xwe yê duduya bibin. Mijara me yê duduya civîna Soçiyê û encamên wî ku li wê nivîsandiye. Hûn dizanin pêşiya civîna Soçiyê de 18 roj ya jî 19 roj pêşiya wî de li Tehranê civînekî ku sê alî çêkirin ku Rûsya û Tehran û yanî Îran û Tirkiye tê de bûn wek civînên normal ê Astana ew çax li wê çêkirin. Di wê de di hinek xala de li hev kiribûn lê mesela Mesela daxwaza êrîşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê li wê carekî din bi herfê qalin ji aliyê wan herdu dewletên din ve Îran û Rûsya ve nehat qebûlkirin. Ji bo wî Erdogan û herwiha Putin jî pêwîstî pê dîtin ku carekî bi hev re li Soçiyê civînekî çêbikin. Di wê civînê de du tiştên giring hebû. Yek aborî bû ku hem pêwîstiya Tirkiyê ku Tirkiye naxwaze bi vî aborî biçe hilbijartina, dixwaze hinekî biguhere, aboriya xwe ew bike û her wiha ê Rûsya ji ber şerê Ukrayna ji aliyê aborî ve gelekî zeîf ketiye. Di wê de li ser du tişta li hev kirin. Yek mesela aboriyê ku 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 Rûsya dixwaze kêmasiya aboriya xwe ji ser Tirkiyê ve, Tirkiye bibe ku perê wî yê reş spî bike. Dixwaze wî bike ya jî danûstandinê xwe yê tîcarî li ser rêya Tirkiyê ve bike. Duyî warî de gelekî li ser gelek xalan, li ser enerjiyê, li ser turîzmê, li ser nizanim xwarin û vexwarin û li ser gelek tişta li hev kirine, heta înşaayê jî. Lê li ser xala din Putin li wê ji Erdogan re gotiye ku Erdogan wextê vegeriya gotiye mesela Rojavayê Kurdistanê bi dewleta Sûriyê ve hel bike. Dewleta ku niha heye yanî bi Beşer Esed re hel bike. Ev ya Erdogan di nav teyarê de bi awakî eşkere kir ku Rûsya ji me re wisa dibêje. Wî rê ew kiriye û ji xwe. Îstixbaratê me heta niha li wê bi hev re kar dikin. Em ê vî tiştî bi rê ve bibin û berfireh bikin ku bigihîjin armanca xwe. Îca piştî wî bi rastî piştî civîna Tehranê û heta civîna Soçî û piştî wî jî bi drona gelekî êrîşên dijwar li ser Rojavayê Kurdistanê hate kirin û tu kesek jî dengê xwe nedikir. Kes dengê xwe dernedixist. Werhasil heta dawiyê ku Mewlûd Çavuşoğlu eşkere kir got min û bi wezîrê derve ê Sûriyê re navê çû Feysel Miqdad re min xeber daye û amade ew kê jî dikin haziriyekî dikin ku Erdogan û Beşer Esed ku bi hev re di telefonê pêşî telefon paşî jî rûbirû hevdîtina bikin. Ez vî pirsî wek rojnamevanek ya jî wek ewkekî ji Deniz dipirsim. Deniz Tu di vî encamî de, di vî ewkî de çi dibînî? Yanî dê dê rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa be? Dê Kurd di dawiya van lihevhatinan de çi bin, bibine çi? Bi rastî kes nizane. Çend heftî berî PYD û PYD deh saliya şoreşa Rojava pîroz kirin wekî hûn jî dizanin. Belê. Lê bi rastî çî şoreş nebû. Wekî hûn jî dizanin wexta ku şerê navxweyî ya Sûriyê dest pê kir Serokê Serokkomarê Sûriyê Beşar El Esad pir bêçare bû ji ber wî jî rêkketin li gel PYD kir. Ez ji wan deran derkevim. Bila bibe ya we, hûn jî şerê min nekin. Li dijî şerê hûn li dijî ew komên îslamîst sunî şer bikin. Yan di navbera wan her du alî de rêkeftin yan anlaşma hebû. Belê. Û pirsa herî mezin ew e. Wexta ku ew şer xelas dibe. Çi dibe? Ji ber ku niha bes bajareke mezin maye, bes parêzgeheke mezin maye ku ne di destê nîzam de yani nîzam yani Esad de ye. Ew jî Îdlib e. Îdlib nifûsa wî sê milyon ez bawer im. Bes Îdlib maye. Bes Îdlib maye ku di destê dijminê Esad de ye. Rojek Îdlib jî dikeve destê Esad bi alîkariya piştgiriyên Esad yanî Rûsya û Îran û Hizbullah. Wê demê Esad tê çi bije? Dikare du tişt ji Kurda re bije. Zor zor spas hevalên hêjayên PYD we zor spas ji bo ku we hûn Rojavayê parastin dîfa kirin û niha şer xelas bû û ez dixwazim hûn vegerin min. An jî dikarin bêjin ey gelê Kurd heta niha we pir zilm û zorî dît we pir bê edaletî dît û ez Rojavayê didim we. Bila ya we be bila ser dewleta xwe ser bi xwe rakihînin. Ez bawer nakim dîktatorek ewqas ho û wehşî wek Beşar Esad wî tiştî bêje ji gelê Kurd re. Ez bawer nakim wî serxwebûnê bide gelê Kurd. Ez bawer im Esad dibêje zor zor spas ji bo ku hûn li dijî dijminên min ew îslamîstên sunî şer kir û niha şer xilas bû Îdlib jî ket destê min bila hûn vegerin min. Ew hedefa Esad e. Esad dixwaze hemû Sûriye hemû axa Sûriye wegere destê wî yan destê Şam. Ji aliyê din Esad jî dizane ew tiştekî zehmet e. Niha ji ber ku deh sal deh sal e xweseriya PYD heye yani xweseriya rêveberiya xweser û rêveberiya xweser dibêje em vî tiştî qebûl nakin. Em dixwazin erê em beşek ji Sûriyê ne lê em dixwazin xweseriya me hebe û mafê zimanê dayikê perwerdeya zimanê dayikê hebe. Û ji ber wê jî di nav wan du alî de muzakere heye. Li wekî min fehm kir rejîma Sûriyê naxwaze tiştek bide gelê Kurd. Û em hê jî nizanin dawiyê çawa dibe. Li îhtimalek heye ku rojek belkî Erdogan û Esad bi hev re şerê li dijî Kurd bikin û wisa bikin ku herêma Rojavayê Kurdistanê wegere kontrola rejîma Şamê. Ez bawer im dawiya wî wisa dibe. Belkî jî senaryoyek din jî heye. Erê Rojavayê Kurdistanê. Vedigere nav kontrola Şamê, rejîma Şamê lê bi bi tir maf yani bi mafên nizam çi maf, mafên perwerdeya zimanê Kurdî belkî bawer nakim. Lê em bi serî sed nizanin dawî çawa dibe lê erê gelek senaryo heye. Kes bi serî sed nizane. Lê tiştek heye ku yani rejîma Erdogan jî niha fehm kirin ku Esad naçe. Esad naçe. Ji ber wê jî Wezîrê Xarîcî, Wezîrê Dereweyî Tirkiyê Mevlût Çavuşoglu hefteyek berê got, Em mecbûr in opozîsyona Sûriyê û rejîma Şamê bînin hev. Ji ber ku Ankara jî dest fehm kir ku Esad naçe yani Esad serket. Belê. Ew şîroveya min e û wekî min got ez nikarim sedî sed bizanim di dawiyê de çi dibe. Ez dixwazim kekê Qasim Ergun. Belê em ê biçin ba kek Qasim. Birêz Qasim hûn dizanin rast e Tirkiye û Esad dikarin her rol hev werin. Yanî di nav ewkê dewlete de dijminê hergav dijmin ya jî dostê hergav dost tune. Li ku berjewendiya wan hate ba hev dikarin bibin birayê herî mezin. Ji ber ku destpêkê de Erdogan ji ji Esed re digot Esad birayê wî yê mezin e. Paşê got navê wî negot Esad got Esed. Werhasil niha car din ziviriya dibêje Bişar Esad. Yanî Bişar Esad û dewleta Tirkiyê dagirkerê axa Kurdistanê ne, menfeeta wan li cîkî digihîje hev û dikarin sibê roj li ser tinebûna mafê Kurda li hev bikin. Lê li wê tiştekî din heye, rewşa ya jî pozîsyona Amerîkiya dê çi bibe. Em zanin ku rêveberiya xweser anha di nav de elbet ew tiştê ku ketine destê wî naxwaze zû bi zû teslîm bike. Lê ku bêçare ma wek ku got Tirkiye dê êrîşê wî bike çû ba Esed got werin sînora biparêzin eger na Tirkiye tê dikeve wê ew çax dikare carek din bêje Esed eva em hatin du heft şehrewanî jî belediye jî bide me eva hûn baş em silamet. Lê pozisyona pozisyona Amerîka û pozisyona Fransa dê çawa be? Belê bi rastî ev pirsgirêkek gelek tevlîhev e. Ji bo wî teşhîrkirina wî ya jî şîrovekirina wî jî zehmet e. Dikarim vî bêjim yanî bi rastî siyaseta dagirkeriyê Hergav li ser dagirkeriyê tê damezrandin. Car carna bi cîranê xwe re her çiqas bikevin nav em bêjin gengeşiyê dijminatî jî wextê tê ji qewlî tirka ve tê mesela bekayê tev dikarin bigihîjine hev û din. Divê em jî di wê çerçevê de lê birên ku em dikaribin çareseriya miletê xwe û welatê xwe jî riya bi wî awayî bibîn. Ê niha li Sûriyê wextê dest pê kir ev bûyer, Tirkiye daxîl her kes digot heya şeş meha wê îktîdara Esad bikeve û her kes ji xwe re li wê gorê hesabê ku ji xwe re pay derxet kir. Tirkiye yek ji van herî giring bû, wek mitefîkê Amerîka yekî herî giring bû. Feqet hesabê malê û sûkê mixabin li hev derneket. Carek din ew siyaseta dagirkerî bi her awayî berdewam e. Em zaf nekevin teferuata lê belê mesela ji xwe mijara me jî mesela Soçiyê ye. Hûn jî dizanin di 19 Temûzê de Erdogan, Pûtîn û Hesen Rohanî li Îranê civînek çêkirin. Armanca vê civînê yekem tamam mesela em bêjin herbê û Ukraynayê û eboriya dinyayê û Rûsyayê û herêmê hebû lê ji aliyê me ve ji aliyê Kurdistaniya ve xala herî girin mesela Rojavayê Kurdistanê bû. Di wir de diyar bû ku li hev nekirin. Piştî di pêncê tebaxê de jî Erdogan çû Soçiyê li wê derê ew Pûtîn civînekî taybet kirin. Di vê civînê de tê gotin ku tê îdiakirin ku Pûtîn Erdogan îkna kiriye ku pê re rast û rast bi îktidara Şamê re Tirkiye bikeve nav. Têkiliyên nû û bi wî awayî mesela ji qewlî wan va ku em dibêjin Kurdistan ew ji bên Bakurê Sûrî çareser bikin. Di vir de wextê em dirênin mesela hikûmeta Şamê ya jî berpirsyarên Şamê vê vê îdiayê red dikin. Dibêjin bi ti awayî Esad îkna nebûye ku bi Erdogan re rûnê. Esad xweyê îdiayê xwe yên berê ye, divê Tirkiye welatê me dagir kiriye, divê pêşî wê ji vê derê derkeve, dû ra jî divê terorîsta destek dike kî ew ji kî ra terorîst dibêje ew Heyet Tehrîr Şam jê ra çi dibêjin ew û hinek rêxistinê wayî Îslamî terorîst hene. El Qaîde û bermayiyên IŞIDê belê. Ya van ber de ku em bikaribin bi hev re rûnin yan bi hev re biaxivin. Çend îdiayê din jî hene. Ew jî zaf nehatine îspatkirin. Mesela tê gotin ku Rûsya pêşniyara çend pêşniyara haniye ji Tirkiyê re. Yek jê Rûsya riza nade operasyona ku Tirkiye li wir operasyona bike. Lê qebûl dike ku bi îha û sîha car carna rêvebirê vê rêxistinê bikuje, çavê xwe ji wan bigire. Em bêjin çend tiştê din ê jê hene, izin nade hereketa leşkerî li wê derê Tirkiye bike. Lê gotiye ku em ê rêvebirên leşkeriyên Sûriyeyê ê mezin yanî ê rêvebirên ewlekariyê û ê Tirkiyeyê em ê ji wan re mêvantî bikin ku em wan bînin ba hev mutabaqata da bi hev re mutabaqat bikin. Ê sisiya Enqere û Şamê Ji bo ku Tirkiye berê de jî mutabakata Enqere û Şamê hebû carek din dixwazin wî aktîv bikin ku car carina lazim be em bêjin hereketên dervayê sînor jî Rûsya çavê xwe jê re bigire. Peymana Edenê. Belê Peymana Edenê wek tiştê wa tên gotin. Lê divê em bi xwe ji bîr nekin ku PYD, YPG heya niha 11 sal e piştî ava bûye û vir de meaşê xwe ji dewleta Şamê distîne. Meaşê xwe fermî distînin û ciyê ku rêvebiriya xwe ser lê aktîf e û karbidest e Li wê derê her daîrên Sûriyê wezîfeyê xwe dikin wek dewleta Sûrî bi tenê ji aliyê ewlehî û emnî ve destûr dane vê hereketê. Lê mixabin ev hereket jî ji pêl ku mesela Kurd û Kurdistanî bîne rojevê zêdetir ji bo ku vê meselê manîpule bike bûye wek aparat di destê Sûriye û Rûsya û heta car carna jî Emerîkayê de. Heta baskekî vana tê gotin ku bi Tirkiyê re jî têkiliyê wan heye. Di nav van hereketê wan de, di nav vê tevgera wan î ku yê kesên milî hebin, wek hûn jî dizanin di van di van çend mehê dawî de çend kesê wan î bijare hatin qetilkirin ê PYD, YPG. Du hefte sê hefte dawî de belê. Tên gotin ku wana jî wan kesan zêdetir terefdarên xetan Kurdistanî bûn û yanî her çiqas tarî be jî tê şîrovekî fisiltîkî wa heye. Yanî dixwazim çi bêjim eger ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê bixwazin bi ser kevin, bixwazin destkeftiyên netewî bi dest bixin, pêşî divê di nav xwe de wek Kek Denizî behs kir tifaqek Kurdistanî li wê derê jî ava bikin. Berê de mitabaqata Dihokê û Hewlêrê heye, di pêşkêştiya birêz Serok Kek Mesûd Berzanî de hatibû çêkirin, lê mixabin PYD YPG belkî roja diduwe hefteya diduwe dev ji vê mitabaqatê berda û li gorî dilê xwe da meşandin. Niha li Îstenbolê mesele ez dijîm, li vir Kurdê Herêma Kurdistanê ê Rojava hene. Zafê wî dibêjin em ji ber PYD YPG reviyane. Yani ne, ne ji ber rejimê em reviyane. Mixabin divê evane pêşiya pêşî eger bixwazin Kurd encamek baş bistînin divê tev dem YPG, PKK û kî li wir bin û ENKS û hemî grûbên Kurda li ser xeteka netewî werin ba hev ya nexwe wek Kek Denizî behs kir wê îktîdara Şamê eger ku bi quwet bibe wê bêje oxir be ji we re wê tu heqek jî nede Kurda wa diyar e yanî ê ku em bêjin muxalefeta Sûrî ne jî û di nav wan de Kurd jî hene wana bi xwe jî li ser mesela Kurd û Kurdistanê ti ti talebek wan tine ye di pêşniyarê wan ya jî di di wan civînê wan î Cenevre de Cenovê de tu ewkekî hêzekî Kurda li wê derê jî tine. Dermanê wî kilîta wî çi ye? Kilîta wî Yekîtî û Îtifaqa Kurdistanî ye li wê derê. Ê di diwa divê PYD, YPG û wek pirsa te jî hebû yanî nuha min xeberek nû di sê roj berê xwend Amerîka wa ji nû ve esker dişîne Rojavayê Kurdistanê yanî Bakurê Sûriyeyê tê wê manê ku Amerîka zû bi zû dev ji wir bernade ji xwe we jî taqîb kiriye Wezîreka Tirkiyê ya jin bi xwe got armanca me ew e ku em di wê korîdorê de nehêlin dewletçikeka Kurda çêbibe. Em ê werne wê mijarî belê. Belê divê em ji bîr nekin ku armanc tev ev e ya nexwe em bêjin Tirkiye wextê êrîş dibe wir terorîzm û nizanim çi û filan bêvan erê PYD hinek destê Tirkiye xweş dike ku êrîş bibine wir lê armanca Tirka ew e ku li vê herêmê dewletek Kurdistanî çênebe û em bêjin Kurd nebin xwedî mafên xwe yî netewî. Divê em ji bîr nekin. Ê di duwa Wek hûn jî dizanin dîsa du xet li dinyayê xurt dibin. Yek xeta Rûsya, Îran, Çîn ew in, yek jî xeta Amerîka, Ewropayê ye. Ev ya ev xet xetikên piçûk jî ji xwe re li her welatî hêdî hêdî çêdikin. Divê em Kurd jî xeta demokratîk a dinyayê yanî xeta pêşverû, xeta sivîl, xeta Amerîka, Xeta Ewropayê ji xwe re nêz bibînin û bi vî awayî tekoşîna xwe, piştgiriya xwe ji van ji van dewletên ku em bêjin zêdetirîn bi aliyê demokrasiyê vane, ji diktatoriyê dûr in, divê em xwe nêzî wan bikin. Ê sisiya mesela eborî ye tabî. Mesela eborî piştî şerê Ukrayna û Rûsya Dîsa dinya hêdî hêdî çû bi du bereyî ve yanî xeta Amerîka NATO û xeta Rûsya û Çîn û Îran û vanê din a. Di vir de divê ji Tirkiyê zêdetir em wek Kurd piştgiriya kîjan xetê dikin em xwe diyar bikin. Yanî divê em kî ji bo çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê nêz be divê em xwe nêzî wan bikin. Ji bo wî divê carek din dubare Kurd yekîtî û tifaqê xwe pêk bînin û hişyar bin, li wê derê berjewendiyê xwe yî netewî bînin pêş, ji bo berjewendiyên netewî kî amade bin xwe nêzî wan bikin yan nexwe Şam û Rûsya û Tirkiye hergav bi awakî mafê wan di koşekî de digihîje hev. Ji bo ku têk bibin mesela Kurd û Kurdistanê jî wê ti carî ewk nekin. Yanî ti carî em bêjin mafê xwe piştguh nekin û xwe nêzî Kurdan nekin. Belê gelekî spas. Birêz Deniz tiştekî ku tu li vir zêde bikî? Ez jî dibîjim gerek Partiyên Kurd li Rojava bibin yek. Wekî hûn jî dizanin ew diyaloga Kurdî-Kurdî dest pê kiribû. Bê alîkariya Amerîka di navbera PYD û ew partiyên nêzîkî PYD, grûpên nêzîkî PYD li aliyekê û ENKS li aliyekê. Lê mixabin ser neket û di nav PYD de jî gelek baskên cuda cuda hene. Hinek kes hene wekî Mazlûm Abdî, hinek kes hene wekî Eldar Xelîl. Eldar Eldar Xelîl nizan tê bîra we yan na. Belê. Bo pêşmergên roj çete ne. Nizan tê bîra we yan na. Belê belê. Ew. Di dîtina min de bê îhtiramek yani bê rêziyeke mezin bû yani bi tirkî dibêjin büyük saygısızlık. Kesên wekî Eldal Eldar Xelîl yani ez bawer nakim bi kesên wekî wî re nik ew Kurd nikarin bibin yek. Kesên wekî wî naxwaze Kurd bibin yek. Belkî ji ber wê wisa gotibû ku ew diyaloga Kurdî Kurdî sabote bike. Em nizanin. Diyaloga Kurdî Kurdî dest pê ser neket û gelek sedem sedemên wî hene û sedemek beşek ji sedemên wî ew e ez bawer im ji ber ku PYD ne xwedî qerar e. Qendîl çi dibije PYD mecbûr e wî tiştî bike. Ji ber ku girêdayî Qendîl e. Yani PKK. PD jî derbarê ENKS heman tiştî dibije. Dibije hûn jî girêdayî Hewlêr in, Barzanî ne, Mesûd Barzanî ne. Ji ber wê ez dibijim yek ji wan ne serbixwe ye, ne 100% serbixwe ye. Muşkile ew e. Pirsgirêk ew e. Belê. Û ez hêvî dikim muşkileyên xwe, pirsgirên pirsgirêkên xwe di nav xwe de çareser bikin û bibin yek. Belê yanî li gor dîtinên we her diya anha li Rojavayê Kurdistanê rewşa Kurda tarî ye, zelal nîne, kes nizane bi ku ve diçe. Ey ku anha îqtidar destê wan de em bêjin rêveberiya xweser naxwaze Ew ê xwe bi kesî re parve bike lê li hin himber êrîşekî jî dê biçe xwe bi Esed ve girê bide. Ew kê Amerîka jî nake. Bawer dike em gihîştine wî encamî. Ew çax em derbas dibin. Em derbasê rojeva xwe yê dinê dibin, xala xwe yê dinê dibin. Hûn dizanin van demên hayê dawiyê ku li Tirkiyê bi awayekî vekirî li çend ciya êrîşê malên cemê kirin û gelek tedayî dane ser wan heta kesê wan lê dan, wana birîndar kirin. Yani êrîşekî bi bername bû. Û piştî wî jî piştî wî jî Erdogan ji bo ku hewayê nerm bike çû serdana alîkî cemekî malê mala cemekî lê li wê jî piştî ku Erdogan derke pêşiya ku biçe wê îca ê ku Erdogan bi wan re li hev kiribû em nizanin alîgirê dewletê ne alîgirê Erdogan in ya jî alîgirê kî ne nizanin bi rastî Parêzvanên Elewîtiyê ne em ez em wî jî nizanin lê pêşî de rabûn dizayna komelê guhertin ya jî ê malê guhertin paşê Erdogan çû li wê rûnişt û derket piştî wî jî Erdogan li ser wî ewkî tu gotinekî jî nekir. Îca niha li vir û piştî wî jî hem serokên federasyonê û hem jî dedeyê ku dibêjin ê Elewiya ê mezin ewana jî rexne kirin wî komeley ya jî wî malî ji ewkê federasyonê derxistin ya jî kesên ku di wê de berpirs bûn wana jî bi awakî dixwazin ji ewkê dûr bixin. Ez û em dizanin ku van roja ewkê eşûreyê ye jî Tam di vî demî de ez ê ji Deniz bipirsim ji ber ku li hinekî ewkê wî jî li ser heye, melûmatê wî jî li ser heye. Deniz sebeba van êrîşa çi bû? Piştê serdana Erdogan çi qewimî û Elewî niha çend beş in? Belê. Zor zor spas. Di derî di serî de ez aşûre li hemû Kurdên Elewî pîroz dikim. Berê vê bernamê ez bi xwe li aşûre bûm. Belê. Bi xwe çûbûm aşûre û aşûre çend beş in, gelek beş in. Bibore Kurd çend beş in, na Elewî çend beş in. Pirse ew wisa bû. Elewî çend beş in? Yani Elewîn. Elewî hene ku kurmancî diaxivin, elewî hene li zazakî diaxivin, elewî hene ku tirkî diaxivin. Û li Hatay û Mersînê elewî jî hene erebî diaxivin. Belê. Yê ku em dibijin elewîn Enedolu ew him di nav xwe de tirkî, kurmancî û zazakî diaxivin. Hinek elewî hene elewîtî wek beşek ji îslamê dibînin, hinek hene li derweyê îslamê dibînin. Di nav xwe de jî du beş in yani. Ew elewîn Sûrî jê re dibijin Nusayrî. Yên Tirkî dibijin Bektaşî. Ew du tiştin cuda ne. Yên Nusayrî yan yên Sûrî Ereb in. Û yên Anatoliyê an Kurd in an jî Tirk in. Belê, Bektaşî ne. Ji bilî wî Elewîn Balkan jî hene lê ew tiştekî du din e em hinek Ne min min mebesta min di wek rêxistinî çend beş in. Yani ne ku wek qewm ya jî wek bêjin Kurd û Ereb û Tirk û nizanim kesên din wek rêxistinî wek bîr û bawerî çend beşê wan heye, çend dîtinê wan heye ku ji hev cuda ne. Gelek hene. Bipirsim. Okay. Belê. Piraniya Elewîn Tirkiyê wekî hûn jî dizanin dengdêrên CHP'ê ne. Belê. Partiya Komara Tirkiyê. Belê. Di warê dîrokî de di warê dîrokî de her tim wisa bûn. Gelek Elewî hene navê wan Îsmet an Kemal e. Ji ber Îsmet Înönü an Kemal Mustafa Mustafa Kemal Atatürk. Belê. Û ne bes li Maraş, ne bes li Malatya, Çorum, Adıyaman, li Dêrsimê jî wisa ne. Li Dêrsim ku 1937 û 8 rastî qetlîameke mezin hatibû û wê demê îqtidar di destê CHP de bû, Atatürk bûn. Belê, qetlîama Maraşê 78. Erê, qetlîama Maraşê, Çorumê, Sîwasê. Wan deman AKP ne di dest îqtidar de bûn yani kî di îqtidar de bûn Kemalîst di îqtidar de bûn yani yên Atatürkçi. Çima wisa ne? Çima Elewî di dîroka xwe de piraniya wan piştgiriya CHP kir? Ji ber tirsa şerîatê, ji ber tirsa îslamîzma sunnî. Wisa difikirin, erê CHP xwedî li me derneketin û pir mafê me neda me û elewîtî jî qedexe kirin. Yê ku elewîtî 1925 qedexe kir yani hemû teqeyan qedexe kir, hemû tarîqatan qedexe kir CHP bû, AKP, Atatürk bû. Belê. Dîsa jî dengê xwe didin CHP ji ber ku CHP li dijî îslamîzm, îslamcilik dibînin. Difikirin erê ew ne 100% perfekt in, bê xeta ne yani mukemmel in lê ji şerîatçiyan baştir in. Mezintirîn opozîsyona li dijî AKP îro CHP ye wisa difikirin. Ji ber vê jî dengê xwe didin CHP û alternatîf nabînin. Îro jî li ji bilî CHP jî gelek elewî hene di nav PKK de yên ku PKK damizrandin di nav wan de elewî hebûn wekî Sakînê Mazlûm Doğan eger şaş nebim ew jî elewî bû hûn jî min baştir dizanin. Elewî Elazığ an wan deran bû wekî ez dibînim. Belê. Li welatê me jî welatê min û Kek Mîrza ku em lê dijîn Danîmarkê jî em dibînin PSK, Komkar, PKK, Kawa di nav endamên rêveberiya wan de gelek elewî hebûn ku aktîf bûn. Ne wisa ye kekê Mîrza? Belê. Erê. Yani elewî her tim aktîf bûn li her derê. Li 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 gorî li Kolîn piraniya wan li Tirkiyê dengê xwe didin CHP'ê û her tim wisa kirin. Wexta ku HDP derket hinek ji wan çûn HDP. Lê ez dîsa jî dikarim bêjim piranî hê jî di CHP'ê de ne. Û muşkileya elewiyan çi ye? Yan derd û derdê wan çi ye? Ew bi xwe dibijin. Em wek hemû hemwelatên Tirkî em jî bac yan vergî didin dewleta Tirkiyê. Lê dewleta Tirkiyê ji bo me cem çê nakin. Cem ku navê îbadetxaneya wan e. Yani malên cem. Qebûl nakin belê. Pere nadin ji bo fînanskirina wan. Pere nadin ji bo perwerdeya pîrin elewiyan ku elewî jê re dibijin dede. Bi kurdî pîr, bi tirkî dede. Belê. Dibijin madem hûn li me. Cudakarî dikin, em çima baç yani vergî bidin we? Yê du, li gundên me çima yani li gundên elewiyên çima mizgeft çê dikin? Ji ber ku li bawer li gor baweriya elewîtî mizgeft tune. Yên ku dixwazin îbadeta xwe çêkin diçin cem. Yani li gor elewiyan dewleta Tirk dixwaze zarokên wan sunîze bikin yani sunîleştirme. Belê. Yani wan ew e yani gilî gilî û gazina elewiyan ew e û di dîrokê de wekî hûn jî dizanin ji min baştir dizanin belkî tê bîra we gelek qetlîam çêbûn li Maraş, li Malatya, li Çorum, li Sîwas, li Sîwas 37 kes hatin şewitandin di hotela Madimakê de. Belê. Ji ber ku yek ji wan Azîz Nesîn pirtûka Salman Rushdî Ayetên Şeytanê wergiran tercüme kiribû ji bo zimanê Tirkî. Salman Rushdî ku çend roj berê rastî êrîşek li New York a Amerîka hatibû. Û Elewî wisa difikirin Em ewqas zilm û me ewqas zilm û zorî dît, ewqas qetlîam çêbû li kes nehatin ere hinek kes hatin dadkekirin ne lê ne pir yani hesabê wê wê nehate pirsîn. Ji ber wê jî gilî û gazina elewiyan pir in û elewî bi xwe pir in. Em nizanin çend in lê ez dibîjim 20% belkî ew zêde ye belkî ew pir e 15% jî milletê Tirkiye elewî ne. Hûn nizanim hûn çi di Belê. Birêz Deniz evana evana tev temam ev êrîşê hay dawiyê çima çêbûn? Ez bawer im em nizanin em nizanin yani ew gelek teoriyên komplo hene. Em nikarin bi teoriyên komplo serkevin. Em nikarin bêjin Erdogan kir. Ji ber ku em nizanin kî kir. Ez dibijim dengdêrekî dengdêrekî Erdogan yani alîgirekî Erdogan kir ez bawer im. Belê. Ez bawer nakim Erdogan got hûn herin hêrîş bikin. Em nizanin kî kir. Û çima van deman çêbû ji ber ku demeke hesas e, eşûre ye. Ku ji bo Elewiyan demeke pîroz e. Dema rojiya wan bû belê. Û çima Erdogan niha diçe serdana cem evî dike û min bihîst duhî çû Hacı Bektaş ji ku bajareke pîroz e ji bo Elewiyan. Çima wisa dike? Ji ber ku wekî te jî got dixwaze wan nêzîkî xwe bike berê hilbijartinê û dizane ew pir ew gelek in. Eger 10% an 15 ji milletê Tirkiyê gelê Tirkiyê Elewî be ew gelek in. Lê ez bawer nakim serkeve ji ber ku heta niha min nebihîst Elewî dengê xwe da Erdogan. Gelek gelek kêm. Dikare wekîlekî du wekîl ji wana dayne wana jî bîne ba xwe problem tîne di wê de. Ez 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 biçim ba birêz Qasim tu li Stenbolê û li der û dora jî helbet agahdariyê te ji ême zêdetir e. Sebebê ku van roja serî êrîşê wan malên cema kirin bi dîtina we çi ye û xelk çi dibêje ji bo viya? Ez jî pêşî Aşûrê li hemû bawermendê Elewî pîroz dikim. Bi rastî yanî dewleta Tirkiyê ji damezrandina xwe heyanî îro ev mesela yek yek dewlet, yek milet, yek al di nav îslamiyetê de jî yek yek mezheb haniye rojevê û li ser wî mezhebî xwestiye îslamiyetê pêşva bibe ew jî sûnîtî û ji nav sûniyê de jî henîfîtî ye. Tiştê ez dizanim ez bi xwe ne pispor im di van mesela de. Lê mesela elewîtiyê jî wek mesela em bêjin her çiqas mezhebî bê xuyan jî mesela Kek Deniz baştir dizane belkî Elewiya Anadolê bi taybet yanî ê ku ji wan re Qizilbaş tên gotin sada notê wan tiştê ez zanim ew Kurd in û ew bawermendiya wan î ku ew behs dikin ew beriya Îslamiyetê ye. Çunkî ez hê jî bi wan re hineka re diaxifim serê siba wextê radibin berê xwe din tavê dua dikin. Ev ya ev di Elewîtiya Hezretî Elî de tiştekî wa tune ye. Ji bo wî divê pisporê vê meseleyê hinekî di jî di aliyê teorî de civatê ronak bikin. Yanî Erdogan derdikeve dibêje kî heger ku hûn xeta Hezretî Elî biparêzin berî we ez jî Elewî me. Lê heger ku hûn bêjin Elewîtî ne perçekî ji Îslamiyetê ye, ew ya tiştekî din e, em li hemberî wî ne dibêje. Ez bi xwe jî dibêjim yanî çawa di mesela asîmîlekirina kêmnetew û netewê Tirkiyê piştî damezrandina Cumhuriyetê de di mesela Elewîtiyê de jî ji bo xwe û ola xwe û mezhebê xwe û şeverêkê xwe û riya xwe winda bikin, dewleta Tirkiyê asîmilekî mezin kiriye li ser wan. Mesela ku Kek Deniz dîsa behs kir, em bêjin di dîroka Cumhuriyetê de qatlîamên mezin ê herî mezin yek jê jî ê ku li ser Elewî bi bi navê Elewîtiyê li ser Elewiya belkî çêbûye, bi rastî em bi xwe ne nebûyî çavî lê dirin. Ez dibêjim mesela Dêrsimê jî mesela Mereşê jî zêdetir ji ber mesela Kurdbûna wan qatlîam çêbûye. Mesela birênin li aliyê heta yê Elewî hene ya jî li aliyê em bêjin Anadoliyayê Rojava Elewî hene, textecî hene kesî li wan ti ti ewk nekiriye, qatlîam nekiriye. Ji bo wî divê em mesele di wî çavî lê birên. Eger ku em bi wî çavî lê nerên, mixabin civata me yî Qizilbaş û Elewî ê Kurd zêdetirîn hê jî bi awayê mezhebî li vê meseleyê dirênin, divê em wana û ronekbirê wan û em bêjin siyasetmedarê wan û Pisporê wan divê vê meselê hinekî zelal bikin. Yanî heger ku li Dêrsimê qatlîam çêbûbe 1937 de ji ber ku teslîmî cumhuriyetê nebûne, wek kurd teslîm nebûne, xwestine xwe bi erf û edetê xwe, bi zimanê xwe, bi bi rabûrûniştina xwe, bi elewîtiya xwe yî ku ew fehm dikin xwe biparêzin teslîm nebûne, Û Mistefa Kemal bi xwe gotiye, hêj 24 heya 37 gotiye kula cumhuriyetê, birîna cumhuriyetê Dêrsim e, divê em wê birînê bi awakî çareser bikin, hel bikin, tedawî bikin. Ez ez dixwazim vî bêjim, ê mesela piştgiriya Elewiyayî CHP'ê yanî bi rastî ciyê xemgîniyê ye. Ciyê xemgîniyê ye ku Elewî dikarim bi rehetî vî bêjim yanî cem evî Ataturk malên cema qedexe kir û qedexekî mezin bi mana asîmîlasyonê qedexe kir. Yanî ji bo dînê xwe ewkê xwe ji bîr bikin her zilmî jî kir. Yanî dîsa jî bira nebe propaganda AK Partiyê, dema AK Partiyê de zêde bûne ev malê cema. Mixabin yanî. Ka ez cîkî ez lê bûm çûbûm vî mehekî filan li wê derê hevalê Elewî, biraderê Elewî zaf bûn, zafê wan jî Kurd bûn. Sedî notê wan Kurd bû. Me behs dikir wek kekê Deniz jî behs kir yanî em bêjin ewkê wan Kaygiya wan ya jî netirsiya wan mesela şerîeta sûniya ye, yanî di wir de ne, lê divê bizanibin ku esas ev ev dewleta dagirker wextê lazim dibe li kurdê sûnî jî eynî qetlîam dike. Yanî mesele ji mezhebtiyê û ji dînê zaftir mesela netewî ye. Ji bo wî divê pirs dîsa yanî banga min li taybet ê ku elewîtiyê dizanin hinekî di jî ji aliyê teorîk ve civata xwe ronek ronak bikin ku mesela CHP ne mimkun e ku ew tiştên hêvî ji CHP dikin CHP bi wî awayî piştgiriya wan bike ya jî problemê wan çareser bike. Bi awayê netewî jî bi awayê elewîtî jî. Niha car carna em behs dikin niha îro di rojevê de mesela hilbijartinê heye û îhtîmala mezin tê gotin ku Kiliçdaroglî bibe adayê serok serokatiya Tirkiyê. Bi xwe ez hê jî zaf qanî nebûme ku yekî hem Elewî hem Kurd îcazet bidin, izin bidin ku bibe serokê dewleta Tirkiyê. Lê her çiqas em bêjin Kiliçdaroglû ji Tirkekî zaftir xwe wek Tirk û Tirkiyeyîbûn nîşan bide ya Xorasanî nîşan bide jî. Ew bi xwe dewleta kûr dizane. Ji xwe pê ve her kesî wek mêvan dibînin li Tirkiyê. Xwe xwe yê dewletê dibînin û ê ku ne di îdeolojiya wan û ne di ewka wan ne di xeta wan da be, heya mimkun be ji wan bê nehelin bibin îktîdar. Ji bo wî ev mesela em eger bizivirin mesela êrîşa û mesela ez bi xwe wek provokasyon dibînim. Hatê bêjî provokasyon kî kir? Ji bo çi ji bo çi provokasyon? Ji bo çi provokasyon çêbû? Ew provokasyon bi kêrî kî bê ewan kiriye. Yanî dîrek dîrek wek kek kek Deniz. Deniz jî behs kir. Yanî meriv nikare rast û rast bêje Erdogan ji pişt vê. Çunkî bi kêrî Erdogan nayê ev provokasyon. Gava kî li îktîdarê be û di nav îktîdara wî û nav îktîdara wî ku îdare dike pêvçûn here, pêşî ê ku xeterî dibîne, ê ku zirar jê dibîne, ê ku wê dewletê dimeşîne yanî îktîdar zirar jê dibîne. Lê provokasyon çi ye wek dîsa kek Deniz got, mesela hem aşûre heye hem jî bi rastî em li vî welatî dijîn li Tirkiye û li Kurdistanê civat wa bûye ku şofêrekî erebê korna lê dixe ji hev re sîlah dikişînin. Hewqas bi çi dibêjin yanî hewqas agrasîf bûye civata Kurdistana Bakur û Tirkiye. Yanî her gav yanî niftikek dikare provokasyoneka wisa mezin çêke ku bi hezara însan werin kuştin. Belê. Ji bo wî divê her kes guh bide bi awakî aramî li vê meselê birêne ku bi rastî jî civata elewî di van mesela de zaf hesas in ku bi rastî jî her gav ew em bêjin pêşkêşiya ji bo ku pêvçûn dernekeve ew daha aqilmendî dikin û vê carê jî bangekî baş kirin li elewiya ji bo provoke çênekin, ji bo ku dewlet jî vanên vê provokasyona tarî derxe meydanê bang kirin ev ji bo min tiştekî serbilindiyê ye. Mesela Erdogan ez dikarim vî bêjim Erdogan bi xwe Tiştê ku ez dizanim heya niha cara yekem e ku cem malê ceman ziyaret dike. Ji xeynî wî AK Partiya kiriye lê Erdogan bi xwe nekiriye û hûn jî we jî we jî behs kir wextê çû vê derê wê cem eviyê jî rismê Bektaş û Bektaşî û rismê Hezretî Elî û Ataturk jî ji pişt xwe rakir û dîzayna wê salonê guhran Tabî ev jî manîdar e ku bi rastî divê tê çi manê? Tê wê manê ku ew mala cemê tawîz dane Erdogan. Divê madem ku xwediyê xwe û hinek em bêjin îdealan e, divê tawîz nedana ji dînê xwe û ji mezhebê xwe, ji urf û edetê xwe. Madem li wir ew elqandîne, ew elqandî bûne. Erdogan neçûwa, bira neçûwa, divê ewana Tawîz nedabûya ji xwe ji alî alema cimaeta Elewiya ve jî gelek hate rexnekirin. Ez bawer im wê Elewî di nav aramiyê de vê mesela xwe jî çareser bikin. Lê mesela Elewîtiyê jî yanî di Tirkiyê de di cumhuriyetê de meselekî giring e yanî nehatiye çareserkirin. Ew meselekî bi serê xwe ye divê lêkolînekî Wek hemî meselê Tirkiyê divê ev mesele jî bi awakî aqilmendî û bi awakî demokratîkî were çareserkirin, mafê wan î reva were dayînê. Yanî ne tenê ew ji dewletê bixwazin, ew mafê wan e. Mafê çiqa mafê yekî sûnî li Tirkiyê heye ku xwe bi baweriya xwe û bawermendiya xwe û bi dînê xwe û ola xwe û mezhebê xwe xwe îfade bike, hewqas yekî elewî jî mafî heye ku van mafê xwe bi dest dixe û em bêjin çiqas mafê malekî li camiyê hebe, hewqas mafê pîrekî mala cemê jî heye ku bi her awayî dewlet piştgiriya wan bike. Ya jî mesele divê diyanetê bixerifînin, diyanetê ji ortê rakin Her her mezheb bira rê bidinê ji xwe re ji xwe re xwe îdare bikin û mezhebê xwe û dînê xwe bi xwe re bi cimaeta xwe re parve bikin. Diyanet dibe ne ku îslamî tenê be, ji bo hemî dînan be. Belê. Belê kek Deniz eger tiştekî tu lê zêde bikî em biaxivin eger na wextê me bû saet û nîv û hê çar hê çar sê mijarên me hene. Na ez hem fikirim li gel kek Kasim tiştek. Baş e gelek spas ji bo we ew çax em ê derbazê Başûrê Kurdistanê û her wiha bi giştî Iraqê jî bibin em ê biçin wî alî. Hûn dizanin ku eva demek ye demek dirêj e salek ye ku li Iraqê hilbijartin çê 10 meh û nîv e hilbijartin çêbûye lê heta niha negihîştine encamekî ku ji xwe re dewletekî ya ji hikûmetekî çê bikin. Li ser wî jî nakokiyê wan her berdewam e. Eva çend heftê hayê dawiyê êdî li kolana bi girseyî hev protesto dikin. Heta do jî pêr jî dîsa bi girseyî li hemberê hev her du alî aliyê şîe li hemberê hev rûniştibûn ji hev re ew kat kirin. Lê di binê van de bi vana re li Başûrê Kurdistanê jî eva demeke ku wextê hilbijartina Başûrê Kurdistanê gotibûn dê meha cotmehê de çê bibe. Lê va diyar e di warê de hinekî astengî hene di nav partî û rêxistinan de. Ji bo wî jî roja çarşemê bi beşdariya Nwênerê Nwênera Neteweyê Yekgirtû ya Iraqê li Herêma Kurdistanê bi hemî aliyên siyasî ve civînekî çêkirin. Di wî civînî de tê behskirin ku nêzîkayî çêbûye lê ji bo du tişta hê li hev nekirine. Yekî jî ew bazinên hilbijartinê û bazinê giştî û ê herêmî li wê li hev nekirine. Ewana tê çi mane em ê wî ji Kek Qasim bipirsin bazina giştî çi ye, bazina herêmî çi ye, çima li ser wî li hev nakin. Di wê de helbet hinek tişt hene ya jî raya bi giştî heye, raya herêmî heye. Ew ê em ê ji Kek Qasim bipirsin ji nêzîk ve haya wî ji wan ewka heye û em anha berê xwe din birêz Qasim Ergün. Birêz Qasim me behs kir li Iraqê eva demeke mehek ye ku atmosferekî zaf germ heye ku şîa bi xwe bi xwe li hev nakin. Her wiha Kurd jî li ser mesela Serokkomariya Iraqê Kurd jî li hev nakin. Werhasil hikûmetekî nehate avakirin. Ji bo ku hikûmet were avakirin divê pêşî serok serokkomar were hilbijartin. Mixabin serokkomar nehate hilbijartin, ji bo wî jî nekarî ji filan kes re bêje here hikûmetê çêbike, nikare çêke jî. Wek qanûnî wisa ne, îca dikarin bi awayekî din jî bikin. Lê li Iraqê çi dibe û paşê jî em ê bizvirin hilbijartina Başûrê Kurdistanê ku cenabê we jî haya we jê heye, dixwestin ku di meha cotmehê de çêbikin, lê mixabin tu haziriyekî bingehîn ji bo hilbijartinê ê cotmehê wa diyar kir ku tune ye, ji bo wî jî civînekî di dehê mehê de yanî çarşemba borî civînekî bi gelek aliye ve civînekî giştî çêkirin. Di wê de gotin nêzîkayî heye lê nêzîkayî çi ye û dûrahî çi ye li ser çi li hev nakin em gudariya te dikin. Belê yanî wek hûn jî dizanin temaşevanê me jî dizanin di dehê meha cotmeha 2021 de li Îraqê hilbijartin çêbû. Di hilbijartinê de belkî cara yekem bû ku partiya Şîayî ku em bêjin li dijê rejima Îranê ye bû partîkî yekem ku jê re tê gotin Tevgera Sedr. Sedr. Tevgera Sedr ji parlamenteran 72 parlamenter derxist û bû partiya yekem. Dîsa partiya Sûnî bû a duyem Mihemed Helbûsî ku jê re dibêjin. Ew jî 37 wekîl derxist û bû duyem. Partiya Dawa yanî a Nûrî El Malikî ew jî 35 wekîl derxist û Partî Demokratî Kurdistan jî seraserê Îraq û Kurdistanê de ew jî 33 wekîl derxist û biryar dan ku hêdî hêdî hikûmet ava kin. Li gorî qanûnê Îraqê mafê hikûmet damezrandinê hat dayîn Sedir lê ji bo ku. ev maf were bikaranîn lazim bû destpêkê de hinek pêşî meclîs were civandin, dûra serokê meclîsê were bijartin, dûra serokkomar were bijartin û dûra jî hikûmet were avakirin. Mixabin ji bo ku ev hikûmet nê avakirin taybet di pêşkêşiya Sedr de rejima Îranê çi ji destê wî tê kir û hîr jî eynî tişt berdewam dike. Ev ya em bêjin aliyê hikûmeta merkeziya Îraqê mixabin ciyê mixabiniyê ye ku Kurd jî piştî vê hilbijartinê li hev nekirin wek em bêjin qanûnê bingehînê Îraqê ku li hev kirine îşte serokê meclîsê ji Sûniya re û serokwezîr Şîa re û serokkomar jî ji Kurda re. Kurda bi xwe ji bo serokkomariyê Ev heya niha çend meh e hê jî li hev nekirine. Wek ku em dizanin Yekîtî û Partî heya niha wek em bêjin usûl ne wek qanûn be jî wek usûl serokwezîrtî ji aliyê Yekîtiyê ve dihat tayînkirin. KDP jî piştgiriya wî dikir. Serokkomarî. Ev serokkomarî efwen. Lê lê belê wek hûn dîsa dizanin mesela di hilbijartina dema Behram Saleh de lêstikek hat lêstin û em bêjin bi awakî lêstikane hat bijartin Behram Saleh nekevin teferuatê û piştî ku ew hat bijartin û piştî Referanduma serxwebûna Kurdistanê çêbû piştî wî ku em bêjin di hevalbendiya Yekîtî, qismek Yekîtî û Behram Saleh û Heşdî Şe'bî hûn dizanin carek din êrîş hat ser Kerkûkê û 30% Kurdistan careka din hat dagirkirin. Di vê bûyerê de Tê gotin ku rolê Behram Saleh gelek hebûye. Ji ber wê yekê vê carê Partî Demokratî Kurdistana Îraqê tawirê xwe danî ji bo ku Behram Saleh nebe serokkomar. Lê Yekîtî jî heya niha jî hê îkna nebûye ku Behram Saleh neke berendam. Lê Partî Demokratî Kurdistanê û Kurdistan zafîtiya Kurdistanê dibêjin temam bira yekîtî be, endam ji yekîtiyê be lê divê Behram Saleh nebe. Ew mixabin yanî Piştî hevka tecrûbe, hevka zilm, hevka neheqiya li ser Kurda hê jî Kurd nikarin ji bo em bêjin endamek serokkomariyê jî îtîfaqek bikin. Ev jî ciyê mixabiniyê ye. Taybet jî dîsa tê gotin ku di vê lêstikê de lêsteka herî mezin li ser Yekîtiyê ye û dîsa destê Îranê di nav vî karî de ye ji bo ku Kurdistan nebe Kurdistan ji bo ku di pêş de problem derkevin her lêstikê xwe lêstikê xwe yî dagirkerî Îran dilêze û ev lêstik hê berdewam in. Mesela aloziyên Îraqê û Bexdayê jî Sedr li gorî min yanî Sedr mafdar e ku van tişta dike. Ji ber ku bûye partiya yekem û Îran û hevalbendê wî hevalbendê wî Şîa heta hinek jî Sûniya jî naxwazin ku Sedr bibe îktîdar. Ev alozî tabî Dîsa ez di nav pencera Kurdistanî de dirênim, ez nizanim yanî ev alozî gelo ji bo Kurda feyde tîne ya zirar tîne tam baş nikarim tehlîl bikim. Ez bawer dikim siyasetmedarên Başûrê Kurdistanê digotin di nav Iraqê de çiqa alozî hebe ji bo Kurda ew qisa baş e. Baş e yekî jî min dît di ewkê de nivîsandibû di binê xebera aloziya de gotibû bira Ew ê fitnecî û tevî zarokê xwe ve ez nav nebêjim hinek cimaeta me ew dikin di nav di nav wan dabe ku ev. Alozî û ev şer berdewam be belkî serxwebûna Kurdistanê jî bi xwe re nêzîktir bike. Belê yanî alozî Belê em em werin mesela xwe em werin mesela xwe hilbijartinên Başûrê Kurdistanê. Belê. Çima li hev nakin? Ya jî mesele problem çi ye? Divê em wî bizanin. Bazina giştî, bazina herêmî, raya giştî û raya herêmî di nav wan de nakok e. Li ser wî li hev nakin. Her çend dibêjin di vî civînî de nêzîkî hev bûne lê hê jî negihîştine encamekî û wa dibêjin ku êdî hilbijartinê avêtine 2023 ya. Yani eger ku gotin. Eger ku tu ji min pirskî, ez bi xwe wî dibêjim. Yanî diyar bûye ku hilbijartin çêbibe vê carê Partî Demokratî Kurdistan wê hêzek mezin bi dest bixe, wê zaf mecbûr nebe ku ji van partiyên piçûk ya jî yekîtiyê ku mesela Kurdistanê pêş ve bibe van em bêjin goran û ya jî nifşên û ya jî yek beşekî xurt ji yekîtiyê ku Şêx Lahor Şêx Cengî jî pêşkêşiya wî dikir Naxwazin hilbijartin Kurdistanê çêbibe, naxwazin aramî li Kurdistanê çêbibe. Bi xwe min bi xwe jî yanî nasê min hene di nav yekîtiyê de. Min bi xwe gudarî kiriye yanî zaf ecêb e bira temaşevan bizanibin. Li ba min yekî got ku ew Kurdistan ava bibe û Mesûd Berzan û serokê yî be ez wê Kurdistanê naxwazim bira ereb me îdare bikin. Yanî hewqa sosret heye di nav Kurda de. Yanî ez dibêjim ev hilbijartin jî dîsa jî bi giranî lêstikên Îranê ne, destê Tirkiyê jî nav de heye û Bexda jî naxwaze ku Kurdistan aram bibe, naxwaze ku Kurdistan wek dewlet rûnê û hêdî hêdî bi alî serxwebûnê ve heye. Yanî ez teferuata zaf nakevimê lê ez wek şîrove dibêjim Mesele ev e, yanî mesele ev e xurtbûna PDK'ê ye, zeîfbûna Yekîtiyê ye. Lê em bêjin raya giştî ya cîhanê jî, Amerîkî jî her giringî didin ku Kurd di nav xwe de Kurdistanekî yekbûyî xurt û Îraqeka dîsa yekbûyî xurt diparêzin. Ez bawer im ku Kurd Di nav xwe de yekîtiyek xurt çêkin, riya wanî dewletek serbixwe jî ava dibe, ev ya jî diyar e ku dagirker ji bo ku vî mafî bi dast nexin, tenezulê em bêjin gavên herî piçûk jî dikin. Yanî dikarin hilbijartinê jî paş ve bixin ji xwe re wek serkeftinekî dibînin. Û Îran ji xwe bi her awayî dixwaze ku Kurdistan azad nebe, Tirk jî beka xwe di wî de dibînin. Dibêjin îro Îraq e, sibê Sûriye ye, wa dibe ew, du siba Tirkiye ye, sê siba Îran e. Yanî ji ji aliyê xwe ve ew wa difikirin. Îca ka ji aliyê me ve Kurd ji aliyê hişmendiya Kurdistanî ve çiqas hazir in, çiqas xwe hazir dibînin ya çiqas bawermend in ew tiştekî din e, ciyekî ciyê minaqşeyekî din e. Belê gelek spas. Birêz Deniz di vî warî de tiştekî ku tu bibêjî ya jî tiştekî ku tu jê agahdarî dîtinê te çi ne eger hebin kerem ke. Ez jî wek kekê Qasim Ergun dibêjim Muqtada Sadir mafdar e ji ber ku bêtir deng stand û her çend ku em bloka û partiyên hizbin şiya wek nêzîkî Îranê bibînin jî gerek em ji bir nekin yani farqa Muqtada Sadir heye jî nimûna Partiya Dawa Partiya Dawa ku ji aliyê Îranê we hate damezrandin aliyê Ayetullah Xumeynî we hate an an kes nêzîkî Ayetullah Xumeynî we hate damezrandin. Sadir erê gelek nêzîkatiya wî bi Îran re heye lê hinek noqte jî hene li gel Îran ne nêzîk e yani ne li gel Îran e ne her tim. Ez Sadir wek aktorekî Iraqî dibînim şiya ye erê li Iraqê û jî Partiyên din wekî partiyên din in şiya wek dawa ji Îranê dûrtir e. Ayetullah Sîstanî jî her wisa ye. Ji bilî wî ez bêtir gelek pir malûmatên min li ser siyaseta navxwe ya Iraqê tune. Ji ber wî jî nikarim zêde tiştek bêjim. Baş e gelek spas. Ew ça wextê me jî hindik maye em derbazê dibin bo xala xwe yê pênca. Xala me pênca da di daxwaza endametiya. Na, endametiya NATO'yê peymana navbera Tirkiye, Swêd û Fînlandiyê û rûdanên wî ne. Eva bawer dikim di vî warî de bi giştî Deniz êdî ew ke. Ez pêşî vî mafê axaftinê bidime Deniz. Deniz tu zanî ku di NATO'yê de Fînland û Swêd xwestin bibin endamê NATO'yê. Tirkiye bertek nîşan da. Sebebê wî jî dibêje ku hûn di nav xwe de piştgiriya Kurda dikin ya jî bi navê terorîstê piştgiriya terorîsta dikin. Ji bo wî jî ya hûn ê wê wan piştgiriyê xwe dev berdin û ew kesên ku em ji we dixwazin hûn ê bidine me, eger na em rê nadin. Û li ser wî rûniştin, her sê alî rûniştin, Xwedê giravî peymanek çêkirin ku di mesela terorîzmê de piştgiriya hev bikin, lê hevdîtin ya jî mentalîta Swêdiya ya jî dewleta Swêdê û ê çi ye navê wî Fînland û ê Tirkiyê hev nagire, hev nagire. Yek ji bo mesela Kurda ku tê koşe û hatiye Swêdê ya jî Tirkiye ji bo wî teror dibêje, Fînland ya jî Swêd dibê wî wisa qebûl nake. Di wî warî de jî li hev nekirin lê va Swêd biryar daye ku yekê ku Tirkiye li bi bultena sor lê digere wî vegerine Tirkiyê û dibêjin ew jî eleqa wî û siyasetê pevva tune ku li Tirkiyê perê hineka xwariye, banqeya ew kiriye, hîle kiriye li banqeya, 14 sal cezayê wî heye, 10 sal berê hatiye Swêdê lê îro Swêd dixwaze wî wek jestekî bide Tirkiyê. Bi dîtina min Eva jest be jî, eva jest be jî di di ma nav mafê mirova da tiştek wisa ne rast e. Lê dîsa jî ez ê bizvirim te cenabê te çi dibêjî? Di serî de dixwazim bêjim beşek mezin jî gelê Tirk li teorîke teorîk komployê bawer dikin. Kekê ji min baştir dizane ji ber ku li Tirkiye li Îstanbulê dijî. Gelek însanên Tirkiye hene ku bawer dikin. Û bi awayekî eşkere cin bi Tirkî dibêjin nimûne siz Batı niye PKK'yı destekliyorsunuz? Hûn xerb yani Rojava hûn çima piştgiriya PKK dikin? Û halbikî dewleta ku ewil PKK terorîst nîşan kir Swêd e. Her wisa ye. Çi ala çi alaqeya vê bê rastiyê re tune nîne. Belê rast. Olof Palme serokê berê Swêd ez bawer im yekemîn serokê xerb yani Ewropa bûbû ku PKK wek rêxistineke teror terorîst bi nav dikir. Xerb yani wexta ez dibêjim xerb yani batı yani Rojava. Rojava sê kanalin PKK qedexe kir. Med TV, Medya TV, Roj TV. Çend kes li Swêd, li Norweç, li Almanya, li Danimark jî hate dahke kirin ji ber piştgiriya PKK. Yani li dîsa jî gelek însanên Tirkiyê hene ku dibêjin Siz Batı niye PKK'yı destekliyorsunuz? Ez bawer im Qasim, Kekê Qasim jî pir cara bihîst. Yani pir yani kesin xwe ku xwe wek rewşenbîr li Tirkiyê dibînin ew jî bi van teorîran bawer dikin. Lê çi eleqeya çi bingeha wan tune nîne. Yekemîn. Ya duyem Erdogan 21 sal niha serokê Tirkiye ye. Di destpêkê de wek serok wezîr dû re bû serok komar. Erdogan dixwaze xwe wek parastwanê Tirkan û parastwanê misilmanan nîşan bide. Dixwaze ji xelkê xwe re yên ku dengê xwe didin AKP ji wan re bêje. Dixwaze ji wan re karibe bêje ez mafê we diparêzim. Ez li dijî xerb, li dijî rojava disekinim. Ez qehreman im. Niha hûn dibînin Bi sebeba min Rojava yani xerb mecbur bû îtiraf bi min re bide û niha yek tirk kesek ji min re teslîm bike. Ew ê kes ku behsa wê dikir. Ew jî bi dîtina min tiştekî mezin nîne. Ew kes li gor rojnameyên Swêd tiştek tiştekî qedexe kir li Tirkiye, sextekariya bankî kir. Ne ji ber sebebekî sedemekî siyasî. Tê teslîmkirin ji bo Tirkiyê. Na, sextekariya bankî kir. Ew li Danîmark jî qedexe ye. Li Tirkiyê jî qedexe, li her der qedexe ye. Erdogan dixwaze xwe wek qehreman nîşan bide. Hûn dibînin ez kesek ji wan re min meydan xwend yani min wan rezîl kir, min wan ruswe kir. Li min Swêd û Fînland ruswe kir. Ez li dijî wan li dijî xerb ez sekina sekinîm. Ji ber wê ez ez helwesta Erdogan wisa şîrove dikim. Û di dawiyê de wekî ez min fehm kir li hew kirin li hew kirin û rêkeftin çêkirin û li gor vê rêkeftinê Swêd û Fînland dibijin em ê piştgiriya PKK nekin. Wisa dibijin. û em piştgiriya PYD jî nekin. Ez bawer wisa dibijin. Na PYD na PYD tune tê de. Okay. Ez dibijim ew qazanc e ji bo gelê Kurd. Ku ji ber ku dibije PKK nabêje Qesed e. Û Fînlandiya û Swêd wekî beşek ji Xerb li Sûriyê piştgiriya Qesed e dikin yanî quweta Sûriya Demokratîk. Piştgiriya wan dikin li dijî rêxistina tundrew Dewleta Îslamî, DAIŞ. Nabêjin em ê piştgiriya xwe ji bo Qesed e rawestînin. Wisa nabêjin. Dibêjin em ê piştgiriya ji bo PKK rawestînin ku heta niha eger ji min re bipirsî heta niha piştgiriya PKK nekirin. Yani ez wisa dibînim. Belê gelek spas. Berê Birêz Qasim Ergün va Amerîka bê ku Tirkiye û guhdariya Tirkiye û bertekê wî bike her wiha Fransa bê ku gudariya bertekê Tirkiyê bike ji niha ve endametiya Fînland û ê Swêdê ji bo NATO'yê qebûl kirine, îmza jî kirine. Gelo ev berteka Tirkiyê dê bi kêrê Tirkiyê were û bibe asteng ji bo ji bo Swêd û Fînland? Yanî wek Kek Deniz jî behs kir esas ev Tewrê Tirkiyê piçek girêdayê siyaseta navxwe ye. Ji bo ku di hilbijartina de di meydana de Erdogan rabe bêje ava me em dikarin Fînlandiya û Swêdê asteng bikin ji bo bikeve NATO'yê û ji ber ku piştgiriya terorîsta dike, pkk dike ji bo wî jî me meydana wan xwend. Biya min ev bilof e û siyaseta ji bo berjewendiya siyaseta navxweyî ye. Ji ber ku eger ku bi rastî jî di vî fikirê xwe de cidî ye û li pişt disekine, pêşiya pêşî Rûsya ji xwe pkk terorîst nabîne. Ser navê pkk avayiyê pkk li Rûsyayê hene. Eva ev yek. Ê di duwa ew NATOya ku serpêşiya wî Amerîka dike bi hezaran treyleran malzemê eskerî ji PYD re dişîne. Baş e yanî eger ku Li ba me dibêjin bi kerê nikare li Kurtanê dixe. E yanî eger ku di van talebê xwe de samîmî ye divê yanî divê van van vana bigota. Ê sisiya yanî ev mesela Eborî û di mesela Rojava de ji bo eferî ji Rûsyayê bistîne piçekî di vir de xwe xwe dide pêş. Yanî hem di mesela siyaseta navxweyî de dixwaze ji xwe re terefdar çêke, hilbijêran bîne aliyê xwe, hem jî di aliyê Rûsya de ji ber ku Tirk û dewleta Tirk bi rastî di ti talebê xwe de ya di fikrê di fikrê xwe de ne samîmî ne. Mesela tu tu dirênî basa îslamiyetê dikin. Bi rastî yanî tu bêjî Hezretî Mihemed koka wî Kurd e wê tev dev ji îslamiyetê berdin. Hew qas ku ew bûne, nîjadperest bûne. Tu dirênî rojekî li aliyê Emerîka ne, heftiya din li aliyê Rûsya ne. Ê bava tu di NATO'yê de yî, Tu çî em bêjin S 400 dikirî. Ê tu S 400 dikirî tu ew S 400 damezrandina wî û çêkirina wî, dirustkirina wî ji bo li hemberê NATO'yê were pêkanîn çêbiye. Tu çî wî wî dikirî tê li hemberê kî pêk bînî. Yanî di ti siyaseta xwe de. Ne berjewendiyê miletê xwe, ne berjewendiyê cînarê xwe, ne hemwelatiyê xwe nafikire. Yanî ew nîjadperestî û ew ew fikrên wan î ser nîjadperestiyê bûye wek hobî û bûye wek nexweşînek ketiye nav tirkan. Îca ev mesela piştî ku di şer de tu dirênî heftîkî li aliyê medya tevî medya xwe va li aliyê Ukrayna ne tu dirênî heftiya dinê piştgiriya Rûsyayê dikin û ji wan talebê piştgiriya aboriyê dikin û ji bo ku mal û malzemeyê xwe bişînin bifiroşin Rûsyayê wa heta heta hêdî hêdî dolar derdixin ji meydanê ji bo ku bi rûble tîcaretê bikin çêdikin. Yanî ez dixwazim vî bêjim dewleta Tirkiye çi dike ya jî îktîdara Erdoganî îro tiştê dike ne ser berjewendiya miletê Tirkiye û hemwelatiyê Tirkiye heta Tirkiyeyê jî. Zêdetir ev mesele mesela navxweyî ye û Swêdî û Fînlandî jî dizanin wek formalîte yekî ku em bêjin li ser banqê karên ew kiriye û ceza xwariye dixwaze wî bişîne. Yanî ev jî ew ke. Lê wek Kek Deniz behs kir bi rastî hevalbend û û piştgirên Erdogan yanî di mesela Erdogan de wa çavkor in ku çi dibêje wek Quran e, wek misilman çiqas Quranê bawer in, ew hewqa ji Erdogan bawer in ku bi rastî ew tiştekî dike. Ew jî tê wê manê ku ji xwe re dixwaze denga dengê raya rayên hilbijartinê de xwe di siyaseta hundirûnî de xwe xurt bike. Yanî ez dibêjim zêdetir ev e ya nexwe bi xwe re çelişkî heye yanî. Belê. Gelekî spas. Wextê me ma du deqê me. Ji bo wî em ê xala dawiyê nikaribin nîqaş bikin. Di nav axaftinê me de bi piranî behsa wî hate kirin ku destdirêjiya Tirkiye û Îranê li ser parçeyên Kurdistanê bi giştî bû. Lê mixabin em niha êdî wextê me nema em nikarin behsa wan bikin. Deniz ez ê gotina te yê dawiyê bi rêzekî ku bikaribî ya jî bi 20 saniyeyê ku bikaribî bêjî kerem ke em ê dawiya bernameyê bînin. Belê. Dost dost spas ji bo Çarpil Medya û serkeftin ji bo Kek Mîrza û Çarpil Medya û her wisa serkeftin ji bo Kek Qasim û Partiya Azadiya Kurdistanê. Gelekî spas bo te jî. Birêz Qasim Ergün eger daxwazekî te yê dawiyê bi rêzekî bi gotinekî. Wela ji daxwazê zêdetir rica me ew e ku yanî bi milyona basa Kurda tê kirin li çar perçê Kurdistanê û li cîhanê ji bo ku mafê xwe yê neteweyî bi dest bixin pêwistî bi xetek ba taybet li Bakurê Kurdistanê pêwistî bi xetek Kurdistanî xurtkirina xeta Kurdistanî heye. Ez hêvîdar im ku pêşî Kurd vê xetê xurt bikin û dikaribin li ser vê xetê bi dost û dijminê xwe re rûnên mesela xwe çareser bikin. Û carek din ji Çarpel Medya û ji Kek Deniz û ji hemî temaşevanan re spas dikim ji ber ku Ez jî gelekî gelekî spasê cenabê we her diya dikim û ku we hûn bûne mêvanê min û eva du saet em bi hev re ne û ez dîsa spasê Hemî temaşevanên Çarpel Medyayê dikim ku eva du saet ewana ji me re me û her wa hevalê me yê ku li pişt perdê naxuyên, hevalê me yê ku ew kî îdare dikin spasê wan jî dikim. Belê hêviya me teva ew e ne ku li Bakurê Kurdistanê hema bêje rewş li hemî Kurdistanê eynî ye wek hev e. Hêviya yekîtî û bi hev re karkirin û bi hişmendiyekî Kurdistanî ye. Em bi vî gotinî dawiya bernama xwe tînin. Şeva we bimîne xweş, heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.